ئەم کاتە و هەموو کاتێکتان باش ئازیزان لە هەر جێیەکی ئەم دنیایەن. خۆشحاڵین جارێکی کە بە یەک شاد دەبینەوە لە پێگەکەی خۆتان لە فلیم سازان. دۆستان ئازیزان وەکو هەموو جارێک کە باسیەکەین یەکێک لەو بنەمایانەی کە زۆر زۆر پێویستە بۆ ئەوەی ڕەوتی فلیمسازی بەرەو پێش بچێت ئەویش گەنگەشەیە، شرۆڤەیە، ڕەخنەیە. ئینجا ئەلەم ماوەیە چەند درامایەکی کوردی لە تەلەفزۆنە کوردیەکان نیشان دران، یەکێک لەو درامایانە درامای کەسەر یا با بڵێین ڕێزە فیلمی کەسەر. ڕێزە فیلمی کەسەر برایانی بادینان ئیتر نازانم وابزانم لە دهۆکن ئەوان ئەو بەرهەمەیان وەبەر هێنابوو ئەم شەو ئەمانەوێ گەنگەشەی ئەو بەرهەمە بکەین ئێستاش لەگەڵ هاوڕێی ئازیزمان کاک دیار عەبدولعەزیز و هاوڕێ ئازیزمان کاک شنیار دەرهێنەر ئەویش دەبێ ئامادەبێ بەڵام نازام کێشەیەکی تەکنیکی هەیە چییە هاتبوو چووە دەرەوە. برا دیار تەب خێراتی سەرسەر و سەرچاڤێت مە. Gelek spas mamosta Serkewt ev demê te û hemî bînerên û temaşevanên me baş bîtin. Hêvîdarim em bişên xizmeta bînerên xwe bikeyn, dîsa xizmeta sînemayê bi giştî û dramayê bi taybetî bikeyn. Em em jî hêviya wê ne. Bira diyar te Bes mamosta têbîniyekê bibore berî tu baxivî. Bêje. Şînwar e ne şenwar e. Şînwar yanî anku şwênewar. Şûnwara bakurî em li Behdînan bêne şwînwar paşî me kiriye şînwar. Erê şînwar. Şînwar Kemal navekî diyarê sînema Kurdî ya xwedanê çendîn xelatên navdewletî ye. Bira diyar min ez bi xwe divêt çawa bît be badînî bi kermancî biaxivim. Yanî em Kurdîn. Baş e. بۆ من بۆ مە شەرمە هەکە من لەگەڵ تە بە عەرەبی باغم یا بە زمانێک ئەم بێژین واڵە لێکدی تێناگەهین چما یعنی ئەو هەمی تەلەڤزۆنێ کوردی هەنە و هەمیژی بە هەمی زارۆکن یعنی دبی ئەم هەمی تێبگەین بریا برا دیار تەژی بخێراتی سەر سەر و سەر چاوێن. Gelek spas her sax bî. برا شینوار برا شینوار تەژی بخێراتی سەر سەر و سەر چاوێن. برا شینوار گوێ لەمەیە؟ ئێوار باش ببورن ئەنتەرنێت ئەنتەرنێت دەف من هەندۆ باش نییە بجا تەحەمل ئەمە بکەن. ئەم تەحەمل دکەین. برا دیار تە دشەیت کامیرەیە خۆ هوسا لێ بکەی؟ یعنی عمودی نەبیت شاقولی نەبیت؟ کا ئەس لێ بنێرم چێکە؟ ها وسا لێ بکەی ئەرێ. باش. ئەز دەستپێکە ئەز ئەز دەبێت لەسەر vê دراما تشتێکی بێژم هەڤاڵێن مە هەمی هەڤاڵێن کاستن درامایەکە سەر دەستێ وە خۆش شولەکی جوان یعنی کارێکی گەلک جوان ئسپعی ڕێند تێکردە و لایەنی ئەس بێژم ئەو لایەن لایەنی فۆتۆگرافەر گەلک باش بی هەندێک کێماسی هەنە بە زێتر ji hemiya baş bî û ronahî jî baş bî û deng û muzîk û montaj jî baş bî لە هەندێک عرد مۆنتاج هەندێک ئاریشە هەبی بەس نەهەندی بیت کە ئامبێژین یعنی خەلەلەکی گەلک مەزن بی و دەرهێنان دەرهێنان بگشتی دەرهێنانێکی لاو بی و دەرهێنانە مەوزوعی ژی باش بی و دەرهێنانە نواندن لەیستین ئەو ژی گەلک باش بی چونکی لەیستن هەمی ئەکتەرێن هەمی ئەکتەرێن ناوێ دراما لەیستنەکە تەبیعی بی سروشتی بی یعنی چی مستەناع نەبی چی بێژین زۆر لە خۆکردن نەبی یعنی لەیستنێکی عادی وەکی ئەوی لە حیاتا مە هەیە یعنی ئەو ئەو بەحەقەت ئەو ئەو لەیستنە تەلەڤزۆنیە لەیستنە فیلمایە اینجا هەمی باش بین. û bi taybet hî hemî akterên bes bi taybet min nizanim Zozan Xan ewî rola jiyan dibînî min ew nas nekiriye û nedîtiye nizanim misteway xerîcî kî ve ye bes leystina wê bo ber kamîre gelek gelek akademî bî yanî li gel ev diyalogê xwe li gel kelîme ew wişe wê digot û bêjîn bersiva niwandin bo akterên dî gelek gelek law bî. Bira diyar heke te tiştek hene te bêje ba ez her tiştê xwe nebêjim heqê te jî bixwim. Ne ne carê li destpêkê kak Şînwar tu bi xêr hatî. û mamosta Serkewt kamîra min wisa dirist e. Gelek baş e, gelek baş e, sihet xweş. Spas bo te bo vê civînê, vê civatê. Hêvîdar im em wek bîner. Yanî karê min ne sînema ye. Ez nivîskar im, medyakar im, helbestê dinivîsim. Lê ez li vêrê nizanim ma barê min giran kir wekî we nivîsay şirovekar. Ez ji ber ku ez ne sînemakar im, şanazî ye eger ez carekê bime sînemakar. Lê pa ez çim bijim ez bînerekî çalak im, yanî erênî me. Dîqet seh dikeme kara eger seh kemê. Her çende tu biyavî jî da têra xwe min kêmasî hene. Destpêkê bo min pirsyarek çêbû karên şînwarî hemî min dîtîne gelek ji wan dubare û sêbare jî min dîtîne çi film kurte film belge film me pêkve kar jî kiriye wek drama wek ev zanim ev sêyem drama şînwarî ye li destpêkê bo min pirsyarek çêbû şînwar di drama xwe vekolîn de polîsî action kar kiriye paşî drama sinor Action kar kiriye lê drama keser em pitir dramayeka dor hêlî dibînîn ya civakî. Ka boçî şînwarî ev guhorî nekiriye ez hez kem şînwar bûme bêjîtim. Kerem ke bira Şerwan. Silav û rêz êvara we hemiya baş bîtin. Heval têja ez gelek daxwaza lêborînê dikem internet def min hinda baş nîne nizanim sebeb çi ye yanî ev şeve wele we hindek pisyarê tewe hindek cara deng qet bît çêt bîtin ez wê terkîzê nekem. Kak diyar bibûre bes min pisyar diristahî fem nekir yanî te te çi got? Min gotî dramayê tê Internet qet'e buha eke ne ku ez fêm nakim. Belê belê dramayê çoyî de sehkê vekolîn polîsî action bû sinor pitir action bû lê wextê me em hatîne keser em li hember dramayeka civakî dorhêlî riyalî ya li ser xwe û nerm yanî şînwar çawa şiya vê biryarê bide ji wî terzê yê bi germ û gur yê pir livîn Yê yê ew em bijîn polîsî action bihête vî tarzê xêzan, civak, tak, derûn, pirs û diyardeyên civakî awayekê dorhêlî nîşan bidet. Çi wel te kir tu vê biryarê bidey? Çi zehmetî hebûn? Merema te çi bû te wekirî? Kak Serkewt wisa bizanim şînwar nemaye li gel me. Wallahi li ser xete bes ez nizanim çima nema. Baş e ez tiştekî dibêjim ba min te carê gengeşeyê xwe bikeyin yanî sohbetê xwe bikeyin. Belê belê. Li vê drama rêzefilm badînî be Kirmancî Bakur dibêjinê rêzefilm. Belê Li vê rêzefilm we bira şenyar şînya Belê. Şînwar. Belê şînwar ha. Bira biborim xwedê interneta min a baş nîne ez ê her xetî jî Ne muşkile. Belê. Belê. Te te pirsyara guh lê bî? Bi pisyar diristayî negehişte min ji ber birînê ez hez kemeke bi Şînwar, kurtî dubare kurtî. min zanî behsê dramayê berî vê kir bes min Belê belê bi kurtî tu ji dramayên polîsî action bêye dramayeka civakî dorhêlî çi wel te kir vê biryarê bidey merema te çi ye? Tu zanî kak diyar me wextê ev şola dest pê kirî ku em dramayê çêkein Tabiî me hemiya ji sînemayê dest pê kir. Lê ew feraxa geleka mezin ya dramayê de wê wel me kir ku em berev dramayê ve bihên. Me wextekî de hizir dikir ku tu vêt filma çêkeyn û filmên me çine ji derve û xelata bin û nav û deng kevin û em dîsa ve xizmeta vî bawerî bikin. Lê mesela kirê me em hemiyê berev sînemayê ve çîn li vêrê drama me ya maye bêxwedan yanî çi tiştek nîne ku bînerê me hemî gava pisyara wî ew bû ev filme hemiyê çine ji derve ka em çi nabînîn. Me biryar da em dramayê çêkin komeka hevala bûn hemiya pêk ve ku xwe da ber vê şûlê. Me vekolîn çêkir. Vekolîn verêja hindek karê berî hîngê bû. Programek hebû min navî vekolîn. Piştî hingê em hatîn me sinor çêkir. Ev bû mawê sê sala ez ji vê meydana ku drama çêkirinê dîr ketim ne ku ji meydana dramayê. Me hezir kir ku ev care baştir e em tiştekî gelekê yê dûrhêlî çêkein, tiştekî gelekê çawa bijîn milamesa jiyana xelkî bikein û ez bawer dikem ta radeyekî xelkî pitir xwe di vê dramayê de dît çiku gelek pirs di nav civakî de teyn nayêne behskirin eger bêne behskirin ji layenekî bi tenê ve têne behskirin me hewl da em ji rêka dramayê em hemî layenê ewa pirsa vekolînê tê de bikein û behs bikein. Ya ji min ve armanca me ev e bû wekî dijî dramayeka kurdî bû me hez kir tiştekî çêkin ku berhemekî diyê kurdî yê xelk xwe tê de bibînî tiyê hejê bike tiyê erşîfa drama kurdî baştir zengîntir lê bike. Belê. Seyday Serkewt panoramayek ser drama keser da me. Ka dramayeke ev rêze filmel kî ve hatiye çêkirin. Kerem ke bêje. Belê. Ne ne bêjim te panoramayek da me ka kî ve hatiye çêkirin Dihokê tîmeka xomalî çîrokeka Kurdî heta astekê baş ya serkeftî li gel hebûna komeka kêmasiyan taybetî li ser astê production û post production ya ji min ve ez wisa têgihiştim. Şînwar hilbijartina çîrokê ez hez kem dest pêkê hindek pirsyara bikim. Hilbijartina çîrokê yanî berîngev çîroke we hebû çîrok bi we hatiye Çinkî pisyarek destpêkê çê dibîtin hizir ya kesekî ye nivîsîn ya kesekî ya sînaryo te ye. Eger tu bo me û evê noke me dibînî vê şirove bikê dê çawa bî? Belê ev xwe min li virê dibêtin ez spasiya kompanya Palo bikem, War TV bikem ku bi rastî jî bi ciddiya xwe daye ber dramayê. Her çende em neşên bêjîn ku li astekê bilind em yê dramayê çêdikin bes bi ciddiya xwe daye ber. Demekî da ku mamosta Omer Tovî ku hunermendekê gelek xizmeta Dihokê ya kirî. Silav û rêzên me bo mamosta Emer û hemî hevalên dezgehê Palo. Silav û rêzên min jî demeke wî nas dikim. Erê. Xudanê Kompaniya Mezopotamya film e ku çendîn berhemê serkeftiyê dramayê berî nûke hene. Me mihawile kir em ev care pêk ve kar bikein wekû producer mamosta Emer. Ev dramaya hebû, ev drama wa hebû berî hingê li jêr navekê dî bû. Hevalê Ezîz nivîser Adil Ebdulmecîd ku nivîserekî çelengê Dihokê ye çendîn karên başê tên çendîn nivîsîn û çîrok û tiştên başê tên. Hizir ya berêz hevalê me Sîrwan Goyî ku ekterê serekî ev ê rolê warhêlî rabît hizira wî bû ku ev babete bihête behskirin û kak Adilî Sînaryo sînaryo jî bû nivîsî bû çîrok hemî dariştibû lê wextê hatiye ber destê min bi rastî jî min gelek hejê kir çîroka wê geleka xweş bû babetê wê gelekê xweş bû lê min sehkir hindek tiştê teyên ku carê ka em dê çend derheq derkevîn ka dê çunku sehkê wextê tu karekê hunerî dikey ez nabêjim hemî beşê hunerî lê wek drama vê tu wergirê xwe jî bixînî ka wergirê te dê çend vî tiştî wergirît ka dê çend têgehît ka dê çend ev tişteyê ketwarî bît ka dê çend ew tişte bît yê ku tu şîna harî bikey tu wî biêşînî. Me hewl da em guherîna tê de bikin destpêkê me hindek guherîn kirin piştî hingê dîsa ve jî bo min bi xwe wek derhênan di hindek tişt bi zehmet bin. Çi dibît ez ne tişya min dek tişta derheq derkevim. Çi wek derhênan, çi wek wek ekterê me, wek productiona me. Me hewl da hindek xetê di vê çîrokê ji nav der. Mirovên baş gel navê xwe tên. Kak Adil nikel ser xete û komêndek bo me nivîsiye. Silav û rêzê bo mamosta Adil Ebdulmecîd ku kesekî gelekî hêja ye. Hêviya berdewamî û serkeftinê bû dikem ku karê dibihêt da. Me me hewl da hindek hindek xetê di vê dramayê ji nav der bêxîn, hindekê dî bînîn, hindek tişta wekî bêjin serê ku binê keyn. Wekî ew ez zanim sînaryoyê de me mil dîf tebîî mesela hindek tiştê teyn tu zanî dê baş bin, dê baştir bin, lê min gote hewe tu dê dîrasa. Akterê xwe key, dê dîrasa productiona xwe key, dê dîrasa budceta xwe key, dê dîrasa locationê xwe key ka tu dê çend şey derheqê wê çîrokê de derkevî. Eva me dîtî ku em dê şên evî karî encam deyn ev e bû. Tebîî navê wê jî me guherî me kire keser. Ji ber ku me nav li dimahîkê guherî min û mamosta Emerî îtîfaq ku me ev nave dana. Me dît wextê min drama me xilas kirî ji wênegirtinê ber hingê navê me kire hîvî. Lê paşî me me li ser axift min gotê erê Reya min ez ê dibînim va mirova hemiya herekî kesereka hey. Em boçî navê nekeyne? De boçî keser, boçî we navê keser helbijart. Belê. Mesela kirê evan kesa hemiya herekî kesereka hey, herekî xemeka hey, herekî birîneka dilê wî de hey. Yani hemiya herekî ser astê xwe. Me ez zirkire ker keser bît dê pitir nêzîkî çîroka me bît. Û me lê geriya çi tiştê diyê Kurdî me bi navê keser nedîtin. Wek drama wek film. Ji ber hindê jî me ew nave dana. Belê. Berî em berî em gorepanê bi mamosta serkewtî bêlîn kurtî tu dibêjî destkarîkirina hizirê û çîrokê nivîsînê wek sînaryo ji pêxemet productionê û şiyan û berheviyên hewe bû. Belê zanî çawayeka diyar karê hunerî demekî de bîtin min hizir kir ku karê hunerî yan çîrok yan sînaryo yan her tiştek Min gelek miqedes dît. Min hizir kir vêt kes destê xwe nekete di nav re. Ema ka nivêserî yan xudanê serekî çi ye vêt ew bît. Lê heko tu bihêy meselen piştî me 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 gelek tiştêt international dîtîn. Me gelek meselen grûpêt nivêsîna sînaryoyê dîtîn, me gelek dramayê biyanî dîtîn. Me gel kar nekiriye lê me nav me em ê çûne di nav de ku 10-15 kes sînaryoyê dinivîsin. Workshopa kamil ya sînaryoyê ye, sînaryoyê dinivîsin û minaqişe dikin û denef hindek kesê dî û tînin ben. Em li vêrê êk du dinivîsîn. Ji ber hindê jî em hizir dikin, ez ez xwe hizir dikim. Ez nabêjim bila gelek dest bihêne di nav şola re. Nê wek em Kurd dibêjin her serek aqilek e ku şol berî bihêne taswîrkirin, bihêne vexandin, bihêne careka dî destkarîkirin, dê baştir bîte şindê ku wextê dibîte wêne û tête xarê şinî dibêjin pa heker vêrê hosa ba baştir bû heke vêrê piştîngê êdî fayde nake. Belê belê baş. Ka em derfetê mamosta serkewtî jî bidin. Mamosta kateke bêdengî. Na min guhê xwe daye hewa ka derfet bo hewa bireqsînim. Bira Şînwar te behsê sînaryo kir. Êtir sînaryo em hemî dizanîn yanî sînaryoyê televizyon û sînema zêtir bo nîşandane ne be bes axaftine. Yani nîşandana ew dîmenên nîşandana arîşe nîşandana hemî yani em çawa bibînîn ka bêjîn yanî heke kesek nabîst bît ew demî berê xwe didate drama dibî tê bigehît berê xwe date rêze filmî an filmekî sînemayî dibî tê bigehît ew behsê çi diket Ca li vêrê li vê sînaryo diyalog axaftin gelek gelek zor bî. Yani zehf bî. Enca tiştekî din nav firêma de nav firêma de dibî em hemî teknîka teknîka lighting ronahî teknîka deng û teknîka îtir ew îkseswar û dîkor hemî bêne tabîrkirin li ew zemen li ew mesele hûn dixwazin bêjin. Înca li vêrê gelek ev kem bî û yanî cihên hebî li nav li nav dîmenî firêmê de min bi kurdî dibêjime çêwe bi firêm di nav firêmê de yanî ne hewce bî û xizmetê meselen ew dîmene nedikir. Eve eve kêşe bî hêvîdarim bo careka din ew nebît yanî ew sînaryoya nivîs dibî bizanît çawa evane hemî lêk didat pêk ve û xizmetê ew doza biket ew divêt behs bike û tiştekî din hendek hendek hîwar hene hewce nakat gelek bêjîn meselen selamu aleykum te bi xêr hatî çewanî te li kî vebî ehwalê te û nizanim çi eva eva hemî zêde ne yani ne hewceya hebît li nav sînaroyê de yan çayek bîne an na ew jî çayek çaye te hûsa evane hemî zêde ne ne hewceyê nav sînaryoyê de hebît çunkî heke Te dibêjî çayek bêne ew demî bît ke te mebest hebît. Li li pişt ew tiştek hebît, mebestek hebît. Bo nimûne dîmenek te hebît gelek ciwan bî. Ew demî jiyan. Ew zerfa derê dixat berê xwe didate ew netîce. Encam, ha encamê netîcey fehsê mêra wî wê. Berê xwe didatê û digirît û هەڵدەگریت ڤەشێریت ناهێڵێت کەس ببینی ئەو گەلەک جوان بی ئەو گە هەشتەمە یعنی لە دەڤ من ئەو دەمی من بەرێ خۆدایێ برا دیار من حس کرد ئەڤە مشکیلە ئەڤە تشتەکە نەلڤێرێ ئەو زەرفە بۆچی وێ بەرێ خۆدای و پشتی هەڵگرت جا ئەv دیمەنێ هوسا خزمەتێ فیلما دکات ڕێزە فیلمی زێتر دکات و تشتێکی دن هەر دیمەنەک کارەکتەرەک دایەلۆگێک ئاخافتنێک دهێتە دانان دبێ خزمەتە خەتێ عام بکات هێڵا گشتی ڕێزە فیلمی بکات نە گەلک هەندێک دیمەن هەبی ئەس باوەڕکەم هەر دبێژم زێدەبی یعنی حەوجە نەدکرد هون ئەو ژی ئەو ژی چینە مەسەلە چونکی هون ئەولیکە ئەو سیناریۆ هاتیە بەردەسێوە و دەستکاری کرنە و ئەم دەستکاریە ژی و زێدە کرنە و دەرێ خستنە احتمالە لوێرە هەندێک ئاریشە بۆ هەوە چێکردبی اینجا با من ژی مەجال بەمە برادیار چونکی من هەندێک تشت گوت با بزانم برا دیار ez bila kurtî ez bila kurtî vê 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 babetê piçekê kurtî bêjim ev bêje kerem ke. Spas bû te rastî tu zanî çawa ye mamosta. Eger em behsê van babeta bikin dubare kin min û kak diyarî eger bîra wî bît xeleka êkê de wextê hatiye xarê ev tişte gote min. Mamosta heman têbînî min li yekem xeleke heman têbînî min gehand bo kak Şînwarî. Belê. Kak Şînwarî bersivek dabû me ez hez kirim vêrê bo te û bîneran jî bêjîtin. Belê. Tu zanî çawa mamosta wextê Erê kerem kir. Belê eger em bên meselen berê xwe bideyne filmekê wekî yê Mirror yê Tarkovsky çê dibîtin meselen dîmenê agirekî bînerê wî tê digehît. Bes bînerê filmê Tarkovsky ew nîne evê meselen wextekî em çûne sînema Newroz pêş filmekî hindî. Çunku carê min dramayê xwe yê berî nûke de ez xwe dibêjim dubarekirina hindek tişta di sînaryoyê de karesat e. Yanî wextê te got çi pêdivî nake tu bêjî ev e. Sînemayê de wextê wêne wextê wêne derbirînê biket pêdivî bi axiftinê nîne. Lê carê vêt em bînerê xwe kehî keyn. Meselen dramayê min ê berî nûke de sinûr de dive kolîn de taybet sinûr. Sinûr hindek tişt êk wêne min ê behs kirî. Bes Bo nimûne me mirina Cûdî hebû. Cûdî heku xeleka yekê de berze bûy û di xeleka heftê heştê de termê wî hatiye dîtin. Rast e me gelek cara behsê wî kiribû bes me me gelek bi hunerî behs kiribû. Gelek komênt bû min hatin da bijin ev Cûdî kî ye ev e çawa bû. Mesela min hebû keser de wextê warhêl çît sera cegerî de di zîndanê de. Ceger çîroka xwe hemiyê bû dibêjît. Bêjtê min qumar kir, ez xisaret bûm, min xanî lê da, min seyare lê da. Ev tiştê hemî me yê dîtî. Pêdivî nebû dubare bît. Wek ewa ez zanim. Bes carê bînerê min heta wêrê têgihiştiye yan ne, bînerê min wergirtiye yan ne. Çimku me divêt me nevêt. Yanî rêz bû bînerê me, bînerekî gelekî astê bilind me yê hey. Bes ji ber ku em televîzyonîn, yanî em şûlî bû televîzyonê dikeyn. Televîzyon çi hemî mala da. Erê hemî ast Tu wan dîmena digehin. Tu bawer dikî mamosta ewa te gotî ya jiyanê wextê berê xwe dide te wan netîca bo min geleka wazih bû. Xeleka duwê siyê de derket, xelekê dumayekê jî de derket, dumayekê aşkera bû. Çêdibîtin gelekê têgihiştîn wek evê ku bînerê film û drama ya ya bilind bît. Bes gelekê dî tê negihiştîne. Ez li vêrê mecbûr im çunku ez dramayê bo bînerî çêdikem û destpêka min e vê ne destpêka min e destpêka me ya dramayê ye Vêt em bînerê xwe kehî keyn. Vêt em hêdî hêdî, hêdî hêdî tiştî bideyne ber sîngî, ne gelekî bi zehmet bêxîn. Da tê bigehît. Heger ez bawer dikem gelek tişt dubare ne, gelek tişt pêdivî nebûn, gelek tişt meselen tiviya ba xwe wextê me çêkirîn montajî jî dihatibana havêtin, bes me em geştine wê qenaetê ku me ser de ez bawer dikem eke ev bihêne birîn nisbeka baş ji bînerî tê nagehît û em mihtacî hemî cûrê bînerî ne û ez hîvî dikem carê bihêt ne bes ez her kesekî dî em li astê bilindtir şol bikeyn li astê pitir hunerîtir şol bikeyn lê em hindek cara mecbûr dibîn hindek tişta sade keyn sadetir lê keyn ji waqi'ê wê da pitir çite nav xelkî de belê. هەندێک هەڤاڵێت مە پرسیار هەنە پرسیار هەنە دەستخۆشی هەنە حەز دەکەم یعنی ئەس بخوێنم بەس برا دیار من تشتێکی بێژمەتە ئەمەر بەحسێک سوحبەتەکە هەنە باس بکەم بۆ ئەوە دایکا من نەخوێندەوار بی. Berê xwe de ewe eve wextê Saddamî. Bi şev yek film dihate nîşandan saet piştî saet dehê şev. Dayika min berê xwe dide heta film xelas dibî. Ê film bi Îngilîzî bî, bi Fransî bî, bes çî bî subtitle hebî jêrnûs hebî bi Erebî. E dayika min ne Erebî dizanî, ne Îngilîzî dizanî. Ne xwendin û nivîsîn. Hîç berê xwe daye filmî gelek gelek yanî be îsrahatê xwe. Bo seharê siba dihat filme bo me behs dikir. Evî Hemî têgihiştî. Evî têgihiştibî. Wê dîtibî. Behs dikir tiştekî din bî yanî sînaryoyekî din danabî. Inca ev ev film wisa ye yanî divî te te mihawele bikeyt yanî êsa ew dîmenê min gotim ewî zerfa her gelek ciwan bî çunkî eve danane tiştek danayt dîmenek danayt piştî li axirî ew axirî ev dramaye te ezametê vê drama li ev meseleyeka min bo hewe bixwînim. Belê. Yek ruxsetek be min biden. Belê. Ev drama dibêjît heke arîşe li dev jin bît zelam hizra înana jinekî dî diket. Bes heke arîşe li dev zelama bît jin gelek hêjatir e ji zelama xwe dikate qurbanî mêra xwe û eyala xwe û komelge. Belê mamosta. Eve ez ê dibêjim dibêjim eve logline yani ez dibêjim dêrname logline drama ye û tiştekî can kirî yani hûn difa li jina kirin yani bese ev adet û teqalîdê dikevin zelam biçît jinekî din bênît inca ew demî zerfê derdixe tu dibînî tu behsê dike gelek tiştekî ciwan bû dîmenê axir jî her gelek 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 ciwan bî û tiştekî din te kiribûyî bira diyar yanî min eve dibêjim ke ewî min dît û ez jî rexne jî digirim bes ewî gelek ciwan bî bîner hemî hêviya dîn bêjin jiyan zarokek bêhenîte dinya û çareser bî hemî hêvî ew bî bes li axîrî ev mesele hemî qulp kir. Bê tiştekî din. Axir eve jî eve eve pirsek e. Erê muxatebeya hizra bînerî kir. Wisa li bîner kir ka biçîte derve li gel xwe behsê bikat, gengeşe bikat ka bizanêt eve eve xelet e, eve ciwantir bî. Ewî jiyan kir, ewî drama gote me, rêze film gote me gelek ciwantir bî. Inca ez dikarim ew nivîsîna wan bixwînim. Qusurê min efî ke yanî ihtimale wextek Komenta. Bira Adil dibêjît dest xweş ciwan dihête behskirin. Em jî gelek memnûnîn. Bira Kelha Hirorî Kela Hirorî rêz û silav. Dibêjî silav û rêz hêvedarîn di berdewam bin li ser drama xomalî em jî em jî loma li vêrê ne ka şirove li ser dramaya xomalî bikin. Berdewam bin. Zêtir bayax bi dramaya xomalî bidin. Îbrahîm Yasîn dibêjît silav û rêz em pirsên xwe bikin yan ji guhdara bin. Na bipirsin bira em jî li vêrê ne ka hûn bipirsin. Îtir hevalê din silav dikin birayê min Xerîb Emîn ew jî her silav diket û ser ser û ser çava. Kerem ke bira diyar. Ba wextê te negirim. Belê tu zanî hindek tişt bo min cihê pirsyarê bûn yanî em min hest bi hevdijiyekê kir sehbetê te de wek serkewt û her wesa wek şînwarî jî tenê wek rohinkirin te li carekê gotî pêdiviyeke kesekî kore jî bîtin rêga dramayê bizanî çi diqewimît ê heta kesê kore bizanî dramayê çi diqewimît vê diyar gelek ne kore ne kore nabîst نابیست يعني كر يعني تمام من هزكر بيجي نابینا يعني كوره نا نابینا دبی حوار بگەوە بۆ رادیو شاشە تێگەشتیم دەنکەندە خۆت بیت ئەش شاشە تێگەشتیم بەس وەک زێدەکردن سەر گوتناتە دەزانێ سینەما بگشتی ڤیژواڵکردنا تشتیە یعنی چێکردنا دیمەنانە و ئەڤ کارێ ئەوە باش دەزان تایبەت مامۆستا شینوار پەرتوکێک و gelek تێر و تەسەل سەر سینەمایێ بەرهەف کردی ez بارم 400 500 لاپەرە نزیک دە چاپ بیتن. Sînema yanî bînîn, yanî dîmen, yanî dîtin. Kewate gelek peyam, gelek diyalog, gelek wate bi dîmenan digehîtin. Yanî pêdivî bi gelek axiftinê, bi diyaloga heta sînema bêdeng ya hey, sînema bêdiyalog ya hey. Gelek cara sembolên mezin bi dîmenên biçûk gehiştîne. Daî vê pirbêjiyê naketin em bihên dramayê xwe de li ser kîstê nîşandana dîmenekî, li ser kîstê çêkirina bûyerê. Çunkî ya min giringtirîn tişt di dramayê de rêdan e. Yanî pêdiviyê rêdan mişe bin. Yanî çi çêbû, bû çêbû, çawa çare bû. Pirs çi ye, diyarde çi ye, eger çi ne, çare çi ye. Yanî ez pitir baxivim, ez pitir pesin bikim, wesif bikim, ev e têrahandê nake. Çunkî hevdijiye drama me ya Kurdî temenê yanî xelekayê 24 25 xolek bît û û bireka mezin ya axiftinê tê de bît. Yanî qebareyekê mezin yê diyaloga tê de bîtin. Carê bi xwe te 24 25 xolekê teyîn, du sê xolekek jî taytila vediçin. Tu ştêka bê gelek baxvî ser kîstê bûyerê, ev e şaşî ye. Şinî tu bêt xelekê dî de wan gotina dubare û sêbare û dehbare bike. Yanî bo nimûne wekî rexne xeleke nebûriye eger serdarî negot ba Tîtoy. Tîto çate ya nexweş e, kes nave xwe pop xwe di Tîto esabî bû. Dubare, sêbare, dehbare. Tu dişiyay hindek tiştên diyên komedî çêkey, taybet komediya reş. Tu dişiyay yanî her serdarî her tîtoy tiştekî dîp azrînî, bûyereka dî çêkey heman location da. Yani êdî êdî em ê bînin dramayeka cîhanî ya universal lê hatî û locationê tinê zîndaneke. Mane? Yani yani hezar location nînin. Ew hêcete nema bêjî bira manê meke min jî hezar location heban, 2000 nizanim çi heban. Vêrî zîrekiya sînarist û derhênerê diyar bît wextê şê cihêt berteng da bi karakterên kêm bûyerên mezin çêketin. Heta hedekî ev tişte drama te de hebû şînwar. Yani em dizanîn te bi kêmtirîn location, bi kêmtirîn karakter, bi kêmtirîn production tu yê şay dramayekê çêkê ku ev rike em şanaziyê pê beyn û em şîn serbilindî ve bêjîn drama kurdî ya li astê çêbûnê. Yani ka çawa berî 40 salan me hemiya Kurdan guhê xwe da stranên Erebî, Tirkî, Farisî. Paşî Ciwan Haciwek derket, Şivan Perwerek derket, Nîzamedîn Arîçek derket, Nasir Rezaziyek derket. Êdî hêdî hêdî berê xelkê da stranên Kurdî kirine diyarde. Ku berî wan jî hebûn Mihemed Arifê Cizîrî û heta çi Eyşe Şanê, Miryem Xanê nizanim Kawîs Axay. Evên dî hatin ji haletê taka kirine diyarde. Piştî wan hindek mamostayên dî hatin kirine kultur. Yani êdî guhdana strana Kurdî yani bû şanazî. Êdî cûre şermek bû tu bes guhê xwe bide strana Tirkî yan Erebî yan Farisî. Eger tu bi heza xwe carekê dua guhê xwe bideyê kes rêgê li te nagirît. Bes tu wê seriya Kurdî bêxî rastî jî ew modêle nemaye ve nêzîkî 20 30 sala el Er çi nebîtin li Başûrê Kurdistanê. Ev anoke drama ya ya Kurdî diket bi taybetî li Behdînan ku pişkaşêrî jî vê xizmetê li ber kanalê War TV dikevîtin çînkî ev e pitir şeş heft dramayan ser êk yên karîger yên xwedan bînerekê baş berhemînan ku rast e berê hîngê me li bajêrên dî jî drama hebûn me mê Alan me hebû me her li Hewlêrê me drama hebûn nûke jî me hene me li Silêmaniyê hene me li Bakur dramayên baş hene min got îşev heta nûke hindekî dît berdewam in. Ev e carê destpêkeke bo veguhastina bînerî ji temaşekirina drama Sûrî, drama Tirkî, drama Farisî bo drama Kurdî. Carê ev qonax qonaxeka veguhastinê ye gelek ya giring e, kêmasî dê hebin bes Şaşî ew e, kareset ew e em li ser kêmasiyên xwe berdewam bîn û em ji xeletiyên xwe, ji şaşiyên xwe fêr nebîn. Ez barim Şînwar Kemal ji wan derhêneran e yên bişên firsê çêkin û yên bişên firsê îstixlal bikin û serborê ji şaşiyên xwe werbigirin ku pitiriya şaşiyên drama û film û berhemên Şînwarî de ne berhemê hizirkirina wî ye piya min, berhemê gotinekayê bijît girara roj kêm daniye yanî hizrên baş sînaryên baş nebin delîveya baş nebît productionên baş nebît piştevanî wekî pare hêzeka mezin pişta wan nebin bêguman dê kêmasî hebin bes vê em lê bigerîn çawa van kêmasiyan. Çare bikin. Bira diyar bersiva xwe bidetir bizanim te çi dibêjît û piştî hengî hevalekî me İbrahim Yasîn komênte wî jî hene. Kerem. Mamosta ew tiştê dikay diyarî gotin bara pitir me berî hingî îşaret pê da ku bi rastî jî mesela dubarekirina hindek tişta ye. Bo min bi xwe êdî hindek vê vê serdemî di van du sê sala de çêbî piştî çar salê dî guherîn bi ser de bihên. Azirandina gelek gelek mijarat êk drama de biçekê ya metirsî ye ez jê ditirsim. Da ji ber bînerî berzenewît bi hemî rêzve bi hemî rêzve bînerê me gelekî rêzdar e. Bes ez tiştekî bêjim ez hez dikem diristî ji min wergirin. Bînerê me ne hemî ha yanî nisbek jê hişta bînerê hindek parçe temsîliya ye yanî 20 deqe 15 deqe rîdan dest pê dikir bi dimahîk dihat. Çekê êdî bo ya bi zehmet e rîdana ji xeleka yekî heta sîhê an 25ê pêk ve girê der. Tu neçar dibî li vêrê min berî nû kejî got bez dê dubare kem. Tu hindek tişta bo wan her dubare key da li ber ne veqetiyê. Heger tu bibînî meselen di vê drama me de ya keser avahiyek hebû, heykelek hebû, strikçerek hebû ku hemî li dûr êk rîdanit zivirîn. Yanî me kesekê out di vê çîrokê de nebû. Min min hestkir, min hestkir meselen min hindek mijar heban ku girêdayî çîroka van neban û em ku em tiştek gelekî waqiî wekî çawa em di bajêrekî de dijîn ya yan di avahiyekî de dijîn her êkî di malekê ji wan ve çîroka xwe ye girêdayî yê dî nîne. Erê. Bira diyar, bira şînwar. Bira şînwar ez ev komente bira Brahim dixwînim. Belê. Carê destpêkê bi rast. Ew bûyn, bara pitir ew bûyne yê kêm rîdan tê de, yê kêm mijar tê de, kêm karakter tê de. Yanî nimûne jî zor in. Lê ez hez dikem bo carê dibihêt dramayê me berfirehtir bin, babetê me nîtir bin, babetê me kîrtir bin, babetê me pitir êk tişt êk car bête gotin. Ez jî diger reya hewa me sed sedê û ez hêvî dikem baştir bîn. Şînwar eger eger ev karê te ne bo televîzyonê bo yani bo festîvalekê ba yan bo çizanim cihekê cîhanî ba tu da bi heman teknîk û heman hizir karkey yan da guhorî nakey. Diyar ez dê ez dê du nimûna bêjim. Du nimûnê gelekî ji mêje ne. Min 2011 şort filmekê çêkirî bi navê Sîber. Heman ev mijare ye. Jin û zelamek in zarok nînin. Heman ev mijare ye. Şort filmê min şeş deqa da ye. Şeş deqa da yê hatiye behskirin. Kêmtirîn diyalogê tê de, pitirîn dîmen e, pitirîn babet hindek tişt in. Evî filmî têra xwe xelatê dibirîn. Xelatê baştirîn film çend festîvalek ayet birîn. Piştî wê bi du sala min şort filmekê diyê çêgirî bi navê Xudam ew jî heft deqe ye. Ev filmî de hîç diyalogek xwe herfek jî nîne. Hemî deng û muzîk û efekt in. Ev jî têra xwe xelatê dibirîn. Ev her du min bû sînemayê çêkiribûn. Çi şaşê televizyona jî nehatîne nîşandan. Baş e ev ev cure populîzmek bît yanî cure xwe radestkirin bîtin yanî êdî bi rêya televîzyona em lê digerîn bînerî razî bikeyn ne bînerî perwerde bikeyn yan jî bînerî areste bikeyn. Êdî bîner me areste dike. Eger wisa bî bi rastî jî metirsî ye ji xwe eger ev tiştekê demkî bîtin li paşerojê Xwedê kak diyar min û te gelek cara sohbetê wekî. War Kemal Hizir Hizir di ferzkirina berhemê xwe da bikin ya ji min ve dê baştir bî. Çînkî pêşwext şînwar min karê te min got hemiyê dîtîn. Xwe programên te min dîtîne. Ev karên tu dikey te şîn tilêt xwe yê têlayn. Yanî te te cîhanbîniya xwe ya hey, te staylê xwe ya hey. Ku tu bêjî te bînerekê tembel yan bînerekê bêbîrdank ku belkey serdemê teknolojiyayê êdî bi hezaran reel û post û storyan dibînîtin êdî bîrdanka wî naber heve van tişta hemiya xwe da helgirîtin. Evê karîgeriya kirî tiştê xwe jiyanê ji da ji bîr ket, nava ji bîr ket, kara ji bîr ket, girêdan iltîzamê xwe civakî yên karî ji bîr diketin. Temaşey dramayeka sîh xelekî bike bîtin gehîte xeleka pazdeh hevdê bîstê ji bîr ket xeleka yekê û duê çirî daye. Belkî yek ji wan karîgeriya baladestbûna sosyal medyayê bîtin. Şînwar bila ez pirsiyarekê bikim. Wextê min sehd kire drama te karakterên te min hest pê dikir herêk sembolek e. Vêca ve sînaristî çi dibêjin yanî çîroknivîsî wisa nivîsa bît, te nivîsî bîtin, te wek derhênan merem wekiriye yanî sîrwan zarok nebin jiyan vêca Me got warhêl, zarok nabin jiyan jineka geleka bi tehemil e, deykeka gelek ya maytêker û bêhnteng, xizmê wî ceger kesekê gelekê cidî hevdem gelekê muhmil yanî cidî heta bûye rêveber mirovekê muhmil yanî tişta Giringî newergirî tu ji guh ve pavêtin ku giringtirînî tu wan tişta hevjîna wî zarokî wî bû. Yanî ev e hêman e ya min. Ji bilî van te çi hêma hene, merema te çi bû? Zanî ez hez nakim tu erde ez bêjim ev e min min ya kirî yan wê heya kirî ev e wekî dibêjin îmza van hemî kesa li ser vî şûlî ev ê navê wana taytîlî da têne xwarê. Hindeka jî ji dîr ve ya digel me şûlkirî me navê wa jî neyînayne xwar. Tu zanî ez hizir dikem ku wekî Stanley Kubrick dibêjîtin bêjtin huner vêtin tu hindek pisyara bihêlî. Wextê behsê tabloa Mona Lisa dike dibêjtin eger Serhat ba nivîsîn got ba wela ev e kiçeke ya digir nijît ji ber xweştiviyê xwe yan nihêniyekî lê diveşêrît êdî ew Mona Lisa nedibû ev Mona Lisa hey. Vêtin hem hinde her hindek tişt em behs bikin rast e eva me gotî ku hemî xelk tê bigehît lê li pişt wana me hindek tiştê dî hebin. Meselan eva mamosta serkewtî berî bêhnekê behsê jinê kirî. Mijara min ya serekî mijara jinê bû. Heta kengî jin hemî drama de bihête qutan, bihête rezîlkirin, bihête derêxistin, mixabinî ve beşê here zor yê dramayê me eve ye hosa ye. Bihête jin ser bihête înan. Min du jinê dikar înayn, Jiyan Evîn. Jiyan ew jine bû ya heta axir lehze harî zelamê xwe kirî, ew zelamê gelek hejê dikir. Ew zelamê tûşî vê nesaxiyê bûy çimku ne bi destê wî ye. Ne bi destê wî ye ku ku zarok nabin. Lê li heman dem Evîn ya ku ew zelamê gelek muhmil wekî te gotî, gelekê nêrgizî, gelek hej xwe bi tenê dikir, mala wî bo wî xem nebû. Evîn ne hazir e qurbaniyê det bo zelamekî ku xeletiyê wî ew xwe bin û evînê çendîn derfet jî danê. Bes evî jî evî jî têra xwe hate qutan şîn war te gotî te gotî bes ez ez dewa bêjim. Ez dewa bêjim derfet jî danê hate qutan lê borîn yanî qebîl kir du sê careka razî bû bi zivrî te vetê malê de Lê wextê hemî dergeh hatîne girtin meselen wextê dibêjtin wextê dibêjtin sibahî kurê min mezin bibît dê medreseyek bêjîtê babê te çi şûl ker dê çi bêjîtê piştî ew zalamê ji zîndanê ciyê ji derve bû ne şoha xwe dan ker. Mamosta Serkew te karê te karê Cîlan Xanê dîtîne berînoke yan te bi tenê drama Keser da evîn dîtiye ku hevala me Cîlan Taha silav û rêzên me bo wê hene. Na min nedîtiye na wala. Dî te dît ban. Cîlan gelek xizmet het gelek drama da. Lê lê bîner hemî şahidin Cîlana drama Keser Cîlaneka dî bû. Yani Cîlaneka geleka li ser xwe relax mirovê hest pê nedikire ve acting e. Şînwar alvêrî şînwar wî diyar bûn. Şiyan ektereka Astekê navincî hey di drama Keser de bete astekê gelekî bilind ku bi rastî dema te gavê pesna Zozan Xanê kirî ku Zozan nuke stêraka drama Kurdî ye. Belê belê. Drama Keser de êdî Cîlan jî ew stêre bû. Êdî Karwan Cercîz jî me dît li astekê diye. Erê. Bira bira diyar min li vêrê film sazan yani eme hûn dibînin yani eve 215 wane li vêrê hatiye yani ev 4 sala îsal heyva şeş dibîte 5 sal. Ev arîşê me çi ye? Yani min gelek cara divêt filmek rêze filmek li vêrê şirove bikeyn bes derhêner an nivîskar nayêne pêş. Ew demî nehêne pêş ez nikarim yanî bêjme wan bi zor bihênim dabinêm carek du car û ew bi ser me hat berê xwe dayên derhêner nehat. Eke derhêner nehêt êtir li helqeya duwem yanî beşa duwem werzê duwem em her behs nekir. Yani yani min heta nûke jî dibêjim o çend wê rêze filmeke bî wisa bî min her berê xwe jî nedayê. Berê xwe daye hendek tişt jî berê xwe dam bînî min li werzê yekem ewî gotiye berê xwe dem li werzê duhum jî hene. Ew jî rêza me negirt, ihtiramê me negirt û min jî hewce nakat behsê şûla wan nekim bes ihtirama wan digirim. İhtirama wan ser ser û ser çava. Inca eve bira Umer Tovî hevalê min e demê sala ev min li Amerîka me bes yani teqrîben 30 sal berî nûke li Almanya yek du dîtiye û heval bîne. Umer gute min êtir min jê hez kirim legel bira Şînwarî behsê Gelek spas bikim mamosta. Bo xizmeta te bo berdewamî. Xizmeta te berçav e. Ser min hez dikim, hez dikim me te hevalê Dizanî min viya çi bêjim mamosta Serkew, min viya kurtî bêjim. Karaktera Evîn ew Cîlan Xan e. Beriya drama berî berî drama Keser di komeka dramayendî de kar kiriye û rolên baş gêrayne. Ku berî Keser di payîzê jî dabû di komeka dramayendî dabû. Wisa bizanim ji Tehl û Şirînê dest pê kiriye. Ev cîlana me dîtî di Keser de ne ew cîlan bû ya me di dramayên dî de dîtî. Hem wekî karakter, hem wekî kesatî, hem wekî hizûr, hem wekî diyalog, hem wekî deng, hem wekî serederî û reftar digel kamîrê, digel stafî. Yanî mirovî hest hest bi aramiyekê dikir, mirovî mirovî nedizanî ev e acting ev e ne mirovî mirovî barî zarvekirine. Li vêrê jî li vêrê jî li Keser jî cîlan leyistineka gelek gelek sfeî ciwan rind kiribî. Yani ew min min gotim hemî kiribîn bes hendek mülahazam li ser ewî zozan bî yani bes hemî hemî leyistina wan ciwan bî. Bad xwe tiştekî bêjim li ser ewî bira diyar û piştek piştî hendî hendek comment hene hez dikim wan bixwînim. Bira diyar te gotî li kurte film te ewî kiribû hîwar gelek kêm bî. Min destxweşiya li te dikem bi serewe. Bes qezda min çî bî li vêrê bo nimûne yani li xeleka pênc bira ewî navê wî bêrkirim. Dihête dev jiyanî ka xanî bifiroşin. Ne xanî bigorê tehwîl kate ser navê nêçîr nêçîr yani ceger ceger bixate ser cêgir. Ev mesele bes ev mesele guherîna xanî bo ser navê cêgir. Piştî hengî li dîmeneka din behsê ew hate pêş. Careka din careka din bes ewî axîr ke reviz dibît aha reviz dika diçîte ber hakimî û dibêjît wisa wisa û te heqê te hemî diçît yani bes ew duwana duwana hewce bî dabinê êtir ewî din hemî zêde bî. Çünkü çend carek dubare kirine yani ez bawer kem sê dîmen an çar dîmen bî bes behsê ev guherîna xanî. Ne carê ewlî û carê axîr refiz bes e. Wow yani qezda min ew bî û tiştekî din mesela em em şûlê drama dikin, şûla filma dikin, şûla ser şano dikin. Nabê em wekî bira diyar got û hevalekî din jî li vêrê behs dikat nuke dixwînim. Nabê em dîv bînera bikevîn. Bîner çi divêt nefsî ewî bikey. Hûn li vê drama, li vê rêzefîlmî hemî bîner tewequ dikirin, pêşbînî dikirin ke ke jiyan li axirî zarokeke bît û îlac bît û xelas ev muşkile xelas. Xeleko êkê wisa diyar kir zarokek bît şînwara çi bû te ser? Erê em hemî hemî tewequ kirin ez jî bi xwe tewequ kir. Bes piştî hengî hûn guherîn ew gelek ciwan bî. Em jî hûsa divêt. Em basî ewe dikin em divêt hûsa bî. Bet xwe Em dêne mamosta bila em me pirsek li ser wê jî bû kak şînwariya berev kirî. Ser regezê surprise yê mufaceyê ku gelek tê de hebû. Bes zanî me viya çi bêjim mamosta diyalogekî ev bixwînim. Ev hevalê me hevalê me bixwînî paşî ez mij komêteka hey ser babetî belê. Bila paş me têbîneka ser diyalogê hey. Bira diyar te dikarî ev bixwînî te İbrahim. Belê dijî carê destpêkê carê destpêkê bi rastî siheta cemaetê xweş karekî yê dêmînî tu li bîra her kesekî ku bibînît. Lê ez wek bînerek bo min çend pirsek çêbîn erê çima me binemala jêgûy nedît. Me lûlû nedît. Pirsek dî jî heye erê me parêzerekî hosa perfect heye. Di jîwarî de bi rastî. Yan jî nivîser divêt bo me behsa parêzerê dirust û rasteqîne biket ku divêt hosa bît. Erê boçî kîvî dewam hêla ku hevdem li wêrê dişiya xwendina xwe bibet serî û parekê baş jî werbigirît ku bi dîtina min diviyaba her du kar kirban ji ber ku bi rastî jî gencê me yê karek komê neya timame. Ba na ev evê komentekî dinî hene her bira Ibrahîm ew jî bixwîne zehmet nebî. Bijîtin helbet li def me meziniya vê dramayê babetê jiyanê warhêlîn nebû belku babetê vedengiyê bû di nav axaftinên karaktera de anku dengdanewe. Anku demê Tîtoy di axaftinê Anku demê tî tu diaxiftî te dizanî ev e çayçiyek e diaxivî. Ev e bi dîtin ev e bi dîtina cantirîn û bihêztirîn babet bû di vê dramayê de ku berî nûke min çi dramayên kurdî de nedîtbû. Derhênerî û nivîskarî bo babetî firedengî bo babetê firedengiyê texsîr nekiribû. Ev e rast bijîtin. Ev e yek ji wan têbîniya bo min hez kir. Em baxivîn bes kak Brehîmî silav û rêzên me bo Brehîm Yasîn ji Zaxo. Silav û rêz kak Brehîm. Bo min jî ev e geleka can bû. Mamosta Serkewlê halê bû têgehiştî wotî çî? Erê erê min têgehişt Baş. bes. Baş e. Bo min jî ev e geleka taybet bû. Wextê çayçî daxif mirovî dizanî çayçî ye. Belê belê belê. Parêzerî daxif mirovî dizanî parêzer e. Wextê xudankarekî dît axift ev firedengiye bi rastî jî geleka ciwan û cihê xwe dabû. Têbîneke geleka can ev êş xalên erêniyên dramayê bû. Bi tenê da ji babetî dîr nekevîn şîn war paşê ez ê derfetê dilê xwe bo te hêlim bax ve. Wextê me behsê diyaloga kirî tu zanî li xelekên destpêkê ez ê du nimûne înim xelekên destpêkê û xelekên dawiyê. Li destpêkê Şemû bi telefonê li gel keçekê taxivî dibêjte min kêşeyên te çare kirin êdî ew metirsî li ser te nema. Û her paşî ev kêşe dibîte sebeb bîte sedem ku ew ji zîndanê derkevîte. Û li dawiyê jî rênasê hevalê warhêlî Dilê xwe bûyî vediket ku wî jî gelek karesatên mezin hene, xweştiviya wî ji destê wî derketiye, kêşeyên xêzanî hebûn, kêşeyên civakî hebûn, kêşeyên yên aborî hebûn. Ev ev her du bû çî diyalog yanî şiyanda nebû ku ku di dramayê de bûyer çêbît kiçekê kêşeyên heyîn bête wêrê şemo bûyê çare biket. Ez ê bîner da pitir bawer bikem, da pitir li gel bijîm. Dîsan Rênas, yanî bi tenê bi devî derbirînê ji çîroka xwe biket, bo çî nebû bûyer, bo çî nebû dîmen. Yanî min hest pê kir Rênasê perawêz xistiye. Min hest pê kir Rênas bi tenê miroveke yê baş e digel warhêlî û ez çîroka wê nizanim, bi tenê bi devî ez ê zanim ev e çi mal e. Ku lew ranike Birahîm Yasîn bêjîtin ne me mala jêgirî dît, ne me lûlû dît, ne me gelek qulaçên tarî dîtin ku karîgeriya xwe li ser min ê bîner hebû. Yanî bo min mereq bû ez bibînim û min nedît. Çima? Bo çî? Tu zanî em carê ji ez ê ji wê pirsiya sehbeta berî nû ke bi kurtî bêjim. Mesela teslîmbûna me bû bînerî carê em heker em teslîmî bînerî bûn êdî em avêt em li çarxana û sîk û bazara biyerîn bêjine bînerî ka we çi vê de bihewe vê carê bikeyne drama. İnşallah negihîte wê rojê. Min gelek cara min û te ev sehbete ew kirî. Lê em dramayê mişkîle em çê dikeyn bo hindek ciha vêt ew cihe seporta me bikin da em şên dramayê çêkeyn. Ewî cî jî bara pidiriya cara bîneri divêt. Çunku mixabinî ve berî çendekê min gotarekê dixwand got ez tirsim rojek bêt xelatê Oscar dene pirviyûtirîn Reels. Ku nûke li Hollywoodê ew mişkîla ya derketî ekterê ji xira pitir meselen viewers heyn followers heyn ewî eqdayî pitir e pitir firsêt şûliyê te. Ev li Hollywoodê welê hatî. Ji ber ku drama û sînema huner e û bazirganî ye ne bes tenê huner e. Em mecbûr în de tişta sist keyn. Eger ne bi xwedê dê wekî geleka çîn bes dê ji dîr ve sehkeyne şûla. Eger bes ew bît ew em hizir keyn. Belê vêt em teslîm nebîn, vêt em berdewam bîn ser evê berxwedanê ku em wî tiştî bibêjîn, ew wî tiştî behs keyn ewêt ku vêt bihêne gotin, evêt ku fere ku em jî aydiya xwe ferz keyn. Ya dî mesela karektera û çîroka min berî nûke jî her gote ve diyarkirina gelek mirova nav dramayeke Kurd de piçekê min got ew ya ya metirsî ye. Wekî şîrekê du dev e hindek cara tu tu hizir dikey neke tu şîna baş key tu xirab key. Meselen Lûlû, deyka wî û filan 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 evê tenê heger me derê xistiban viya bo me hêşta berfirehtir lê kiriba. Hêşta berfirehtir carê meselêt budcê ne, meselêt wextî ne, meselêt helqêt me ne, meselêt vî babetî ne. Me me fer dît ku nebît baştir e. Jêgo ku birazayê warhêliye nimûneyeka zîndî ya me hemiya ye ku di mahîkê jî ew diyalogekê digel xwe taxivît ku em hemî gelek cara hez nakin hindek kes bîn lê em mecbûr în da ku bişên bijîn, da ku bişên şûlekî bikin. Jê got car fîter bû, belê belê car fîter bû, car mobayl çêdikirin, car çû di mahîkê xwe çû di filmekî de yanî bû ekter. Yanî di mahîkê wextê gel xwe taxivît bêjtin jê got ma tu nizanî şûla te ne siblêt çêkirine, şûla te ne fîteriye, bes pamanê jê got tu jî vê tu eyalê xwe bi xwe dan key. Ya dî mesela wî gencê zanko hêlay Rast e, tiviya ba hişta berfirehtir ba. Em şên bêjin mesela eyal xwedan kirinê sînemayê ji de heye gelek karên hunerî ji pêxemet bijê wa jiyanê têne kirin. Taban taban gelek tiştê teng gelek ez behsê giştî dikim. Gelek şûlê teng gelek kişme û dewrûberêt me hevalêt me çê. Yani ev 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 metirsiye gehiştiye sînemayê jî. Min gote te, min gote te jêgû derbirînê ji me hemiyat ket. Wextê jêgûyek çûye di filmekî de her nezanî babet çi ye, ne dê çi ket hema çû tê de bes belkî manê gotê, gotê tu dê pare ji gene min, gotê te sînema divêt yan te pare divên, gotê min her du divên, gotê her du pêk ve çênabin. Yanî li wêrê emelê wî yekcar birî, yanî yekcar nehêt nehêt vî dergehî de, nehêt nav sînemayê de. Ew derbirîna me hemiya bû, ya me hemî hevalit me bû. Ya dî ez bijim mesela min got ya wî gencê zanko hêlay diyalogekî da ew dî dibêjî tê serdar dibêjî tê dibêjî tê êdî tu spêdehiya jî were. Wextê spêdehiya çû ber dikanê nîvro çû ber dikanê êvarî çû ber dikanê ew dikê re biçîtin zankoyê bixînîtin. Me me ser vî babetî carekê axivtibû kak diyar. Mesela ya xoşnavî babê axivtê heskem bîner jî bizanin şîn war. Ez heskem bîner. Belê ya mesela kîvî zanko hêlay mesela ew kiç hatiye berdan mesela kiça wana dî çoy bluetooth bikarînay mesela gelek tiştê wê xêzanê de Hemî girêdayî mesela xoşnavî bûn. Wextê xoşnavî serşûlê wî hatiye derêxistin bêbextiyekê. Ev e min wekî tiştekê ku sîmbolîk bû mesela hebûna gendeliyê ku wextê kabrayekê cihekî de mueseseyekê de gendeliyekê diket û kabrayekî dît êxîtê ew bûy babet qurbanî nexeme ev qurbaniye dê çi bi serî wî hêt. Çiku ji wextê em dibêjin kesekî ser şûlê wete derêxistin defme keseke reqemeke lê heke em çîne naveroka wî kesî de xêzaneke û malbateke wê xêzanê jî komeka mirova ye wan koma mirova jî herikî çîroka xwe ya hey ku me çîroka xoşnavî û mala wî de dît. Heta xoşnav gehiştiye wê radeyê êdî neşiya di nav bajêrê de ji mal derkevît ku me pitriya rojanê wî dîtin ser wê qenepeyê rêniştî Vedxwar an. Wextê biryar jî da biçîte gundê vegerîte ku gund çi çi karesat dane û berê jî ew çi karesat da derbas bûye. Me viya vêrê wek wek Ew dîmenekî gelekê gelekê balkêş bû. Yanî ew êş bilindtirîn û ciwantirîn dîmenên dramayê bû. Belê belê. Ez bijim pisyar her eve bûn heke min tiştek ji bîr kir bîtin. Wala wala te tu tiştê la net nafira. Mamoste Serkew bes du tişta li bîrayê bînim. Ne ne komentekî bira Adil hene. Belê. Bira diyareke bixwînî te bi komenta bira Adil. Li ser mijara bînerî dixwazim tiştekî bêjim. Her dema me lê geriya bînerî çi divêt em dê bîne saqî. Lê her dema me zanî bûçî bînerî ew tişte divêt em şên bi rêya wî heza wî ya hey arastey bi guherîn. El-alem minna el-alem minna femen el-hemq el-hemqa en yekraha. Niza geleka biçîk ez nabînim. Erê ew dibêjê birê wê heza wî hey arastey biguherîn bigorîn العالم آمنا فمن الحمقى أن يكرهه ئەوە هینێکی برتۆڵ برێختە یعنی ئەس نابینم العالم ئەستیڤیت کەم ئەم ئەستیڤیت کەم ئەم درست در حەق و تشتی دەرکەوین ئەم بزانین ئەوە کاک عادلی ئاماژە پێکری ئەم بزانین بینەرێ خۆ چاوە ئاراستە بکەین چاوە مەسەلەن ئەوی بینەری بینینە نەخۆ نزم کەینە ئاستێ هەندێک بینەرە ئەوی بلند کەینە ئاستێ شولێت خوا سیڤیت کەم ئەمە بکریار بشین وی تشتی بکەین نەبتنێ گوتم بن و مناقشە بکەین. Hîwarekî dinî birayê min Xalid Hemelaw jî bixwînim. Te dixwînî te min bixwînim. Bo min gelek nivîsîniya hîre bes ez dixwînim. Eger tiştekî ez tê negeştim ez lêborînê dixwazim. Ê di baş e. Silav dest xweş bo we dest xweş bo we bît min dramaya berêzêt nedîtiye çawa me şên drama bibînîn ev e êk yanî bijî me drama nedîtiye û dest xweşiyê derdike şînwar. Ya duyê ji drama keserî cihê dilxweşiye ku wêneyan jin pîçek hatiye guhorî. Gelek giring e derhênerên me pişt bi nivîsîneke sengîn bibestî ta çîrok çîrok û binemayên çîrokên tê de bît. Piştî wê gelek giring e wextê dihête guhorîn bo sînaryoyê. Giring e me karakterên bala bihêne çêkirin. Karakterên mezin bi çîrok û meseleyên mezin dihêne bûn. Ewî gelek giring e te meseleyên cidî, miroyî, kurdî, cîhanî bê tirs be. Ez heta vê rê dibînim. Erê ne her hendî nivîsî eve hevalekî min e li Amerîka û li Los Angeles ew sînema sînaryo xwendiye. Belê. Birahîm Birahîm Yasîn komentarê çû. Me behsê ev kiriye. Erê. Hî bi hevalê gotî boçî boçî gele bûyerên giring te diyalogê gihandîne boçî yanî yanî tu zanî eger ew ew diyaloge bibane bibane dîmen bûyer da pitir karîgeriyê li min ê bîner ket bele hêla te negot û erê karakterên te hêman e sembol in yanî te bi merem ev çende kiriye Belê kak diyar zanî min mesela ev hindek tiştê tey min destpêkê jî got sînema hunerê wêne ye paşî yê vegêran. Belê. Dengî ye. Çêtin romana xwe bigehînî çêtir e ji ku em gelek ser baxivîn. Bes dîsa ve min got piçekî ya bi zehmet e bo me em hindek tişta her karektera zêde keyn mirova bînîne di nav da tişta bînîne di nav da êdî wekî min hest min hest hejariya productionê kir min hest hejariya productionê ne ku girêdayî hindê bû ku hevalet me productionê pê rabûn na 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 ez behsê nebûn ez ez behsê lojistî dikim lojistî yani min hest kêmiya alavên teknîkê kir belê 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 Çunke evana pariyên mezin pê divên evana piştevaniyên darayiyên mezin pê divên a ez behsê vê dikim. Tu zanî kak diyar min min gelek interview mêvandarî û bernama de ev sohbete we gotî eger em jimara budcetê dramayê xwe bêjîn yanî ku parê giştî yê dramayê me bi taybetî li devera me ya Behedînan taybetî li Duhokê ku êkcar yanî xedreka mezin lê tête kirin Xwe di ser wextê hikûmetê jî seporta drama dikir û heta noke wextê tête televîzyona wê dime. Xwedê parê me hindê kêm e, ez bawer dikem li gelek cihê dî girêbesta ewekî nîne ya ekterekî yan ya DOP'yekî nîne. Berî çend rojeka ekterekî Iraqî yê bi navûdeng behsê ekterekî Sûrî kiribû. Gotî girêbesta wî milyon dolar e ya ekterê me 500 dolar e. Hindeka min dît komênt kiribûn gotibû manê tu ne li astê wî. Rast e em Em hêjta ne li wî astê ku Breaking Bad û nizanim ev van dramayê temî alem pê ve hatiye girêdan, em ne li astê wan în. Lê ev budceta me hey ne point e jî beramber budcetê di wan. Hema ne jimare, hema ne babet e. Îhtîmal e heqê xwarina du roja bît ya van drama. Em li dîva budceta dişên hinde şûl keyn, em li dîva îmkaniyatê me yê destpêkî dişên hinde şûl keyn. Ez hîvî dikem, hîvî dikem Ev kesê ku êdî drama bîner ev tişte bi wan xem xemê jê bixwin. Xwezî viga vê Kurdistanê Pirsa hêma ya. Mesela mesela hêma belê belê min gote te jê got wek ne kabrayekê abir bû hema hat hîn tek tiştet komedî gotin û derbas bû derbirînê ji gelekê ji me diket. Mesela ya ya xoşnavî me behsê gendeliyê û mesela xedirlêkirinê va tişta behs kiribû. Mesela warhêlî û jiyanê Mesela peydabûna hîviyekê ye heta bi hîvîtirîn. Yani însan çend ewa wextê jiyan tişkest warhêlî ew radkireve, wextê warhêl tişkest jiyanê ew radkireve û her du jî bi hîvî bûn zarok nabin bes her berdewam bûn. Ev ez hemî gava hez dikem her mirovekî di jiyana xwe de heta di mahik lehze jî her yê berdewam bît, her yê bi hîvî bît. Baş. Baş şîn var. Gelek Şîn var. Yani sekî bu nimune ez êk ji hêmayên te bêjim. Tu sekî nike rênas Hêmayê çaksaziyê, hêmayê hişyariyê, hêmayê yê wefa, soz, emektariyê, hevalîniya dirist. Ev rênase şiya bo me yê bîner qenaetê çêke. Ku ji rasta jî eve mirovekê baş e. Ku ji rasta mirovên baş wisa ne. Çinkî başî ne bes ew e ku em di baş bîn. Başî ew e ku wextê bîte delîveya xirabiyê em xirab nebîn. Yanî wextê bişîn xirabiyê nekeyn. Wextê em bişîn zilmê û xedrê bikeyn nekeyn. Wê gavê em başîn. Ema em xwe di baş bîn yanî ev e ne hin destkefteka mezin e. Tu sekê nûke Rênas Şah gelek xedr û gelek rêkên ne baş nîşa hevalê xwe bidet. Heta nîşa xizmê wî jî bidet cegerî. Bes we nekir. Û li dimahiyê ev e wextê tê Çîroka xwe bi me vediguhêzît ev e mirovek e yê ji birînên xwe, yên ji êşanên xwe, ji trajediyayên xwe, ji xemgîniya xwe fêr bûyî. Ev başiya wî berhemê komeka nexweşiya ye. Ma ne? Ev e wek hêma ye. Çünkü ewî wextê wextê dibêj tê wextê ez yê pêdivî min kes li dorê xwe nedît ez bo baxivim. Wextê ya pêdivî ez baxivim e neaxiftim. Û li erdekî meselen min viya karaktera wî diyar ke wextê dibêjtin ma ez dê heta kengî bes bersiva dem wekî chat GPT bim meselen bes dê bersiva dem. Ma ne evê hevalê min jî hinde cara guhdariya min ket. Rast e mesela mirovekî gelekê baş e bes mirovê baş jî hinde cara yê pêtivî ye ew jî meselen xemê xwe bêjî têkevî guhdariya wî bike têkevî destê wî bigirî. Çunku çi mirovek çi mirovek heta du mahîkê neşêtiyê xwe ragir bît hinde cara her dê ew jî kevît hinde cara her çendê bi hêz jî bît belê. Rast, rast. Şînwar kan dergehekî dî vekeyn demê me gele zî derbas bû ev saetek û heşt xulek derbas bû. Şînwar çi mesela drama te û û surprise bû. Yani bi rastî jî bînerî gelek bi zehmet pêşbînî kir ka xeleka bê dê çi rî der. Nenet heman xeleka bînerî pêşbîniya bûyera piştîngê nedikir. Yani ev e ev e çi bû yani ev e te bi merem we kiriye, te bi zehmet we kiriye, te me bi çêkê behsê layê tariyê vê tiştî kiriba. Her çende şûlet min ê berî nûke de ev e layanê hêşta tundtir bû. Gelek cara meselen tu Drama sinûr da me gelek cara tiştek got me tiştekî dît kir me tiştek dav bînerî me tiştekî dî encam da. Ev jî êkî ji binemayê senaryoyê ne ku divêtin bînerê te pêşbînî neke dê çi çêbî. Çimku eger du cara pêşbînî kir wekî wî derket cara siyê helqa çarê pêncê nasehketê. Çimku dê zanî ka dê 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 zanî ka dê du mayî çi lê hêt. Me vê carê vê drama keser da piçekî nermtir ev tişte kiribû. Lê wekî te be nike behs kirî û gelek biraderê dijî bû min çi me ê ku dudî bît behs kiribît yan komenta yan meseja bû min firê kirîn ta radeyekî baş ev dramaya şiya bû evî evî tiştî ragirît yanî wel bînerî neket ku jê bêzar bibît xeleka dîv da dê çi çêbît û xilas yanî heta ew ew xelekê du mah berev du mahekê ve wextê war hêlî hizir kirî ku evînê bixwazît Kesê hizira vê ewê diyê nedikir yanî kesê jî hizir nedikir. Bira şînyer li em em dizanîn hemî filmek hemî dramak rêze filmek dibî li bi destpêka mihawele bikey ew be quwet bît ka cumhurî bînerî rabkêşîte nav rêze filmî nav filma em ser şanoyê. Elvêrê li te ter te xeleka deh piçek ew ew hîne nebî yanî ew quwete nebî bîner bikêşî. Piştî xeleka de yanî wî min berê xwe da berê xwe dam a îtir quwetê drama derket û wisa li bîner kir bîner bête nav de. Gelek dramaya Kurdî li axîrî gelek gelek zeîf dibît. Bes li vêrê ewî ciwan bî axîr gelek ciwan bî. Bes min qesda min ew e yanî dibe li ewlîka jî xasan dîmena yekem tiştek bikeyt yanî ka bîner berê xwe bidatê bi zor. Yanî bêjî dibî eve dabinîşin. Berê xwe bide. Eve eve piçek eve piçek zeîf bî li wêrê. Ceba min hîwarekî bêjin komentekî hevalê me Vita House Market jî bixwînîn ew jî Ew kahînkanî ye mamosta. Ew kahînkanî ye hevalê me ye. Şaşî ve navê Facebooka wî bedil bûye bûye ev e. Eger kahînkanî sînaristekî herî zîrekê yê Kurd e li Duhokê dijî dramayên baş hene li nêzîk dê bibine dihêne cih înan jî ez komenta hevalê me kahînî bixînim silav û rêz kahîn. Hez dikem komenta min bihête xwandin. Derbarey daxwazî û xwastekên bînerî ez jî Ez dijî we hizir dikem. Divêt ka wî çi divêt em bi şêweyekî hunerî nîşan bideyn. Pirsiyar li vêrê ew e. Erê me ew sînarist hene. Rehendên derûnî, civakî, dîrokî ji rewşa bîner tê de derbas dibît, nizanim. Ya ji min ve şaşiyek di terha we de heye derbarê xwesteka bînerî ji êk veqetiyan heye. Hêvî dikem bi rehayî hukim ser bînerî neyête dan. Çinkî karê hunerî li berahiyê û dimayiyê bo bînerî ye û ew hikme li ser didet. Kahîn spas bo pişikdariya te, tu wek sînaristek. Kahîn berî ez bihême programî, min û hevalê me Rêber Kurdoy di trombêlê de ev sihbete dikir. Min got ev şeve semînarek wisa me çi dibêjin rûniştinek ya hey li ser drama me ya warê ye. Keser. Me pirêkê ve ew sihbete dikir ku drama me bi giştî neşiyaye pirsên derûnî, civakî, dîrokî, hizrî, felsefî, şaristanî bi azirînîtin. Yanî bi kûrî, kûr derbazî van pirsa bîtin. Yanî gelek ya serveserve ye û tiştê xweş tu wek sînaristek tu hatî te te kire pirsyar bû me ev e. Spas bo te. Lê ez nizanim tu çawa di me gehiştiye. Min gotî nabît ka bînerî çi ji me divêt an bîner li çi ast e em li wî astî kar bikin. Pêdiviyê em hunerî yanî em berhemekî hunerî hizreka baş bi rêya dramayê bigehîne bînerî ku bîner ji wî astê xwe rawestiyayî derbazî astekê bilindtir bî jê fêr bibît hişyarî li dev peyda bît bîner bête arastekirin ne bîner me araste biket temam sînaryo bi giştî çi dibêne sînema bi giştî drama bi taybetî hemê heta karê me wek nivîskar jî heta werzişvan jî ma eger bîner nebin wergir nebin ev e bo kê kar dikin lê dibîtin gelek cara astê hişyarî têgihiştina ya civakekî ya miletekî ji ber hindek rewşên taybet dixwazî te hindek tiştên destnîşankirî û berteng. Kesên dahêner, kesên zana, kesên dana ew in yên bişin vî cemawerî bibene qonaxeka dî, astekê dî, lêvilekê dî. Rast e wisa ye. Cebra diyar eve min salê 80 لە هونەرە جوانەکان سەر شانۆ ئەڤە خوێند ئەم شانۆیەک دکەین دبی یەک هەنگاو پێش بینەری بکەوین نەکەینە دوو هەنگاو ئەکەویدە دوو هەنگاو بینەر دیڤمە دانایە ئەم ئەم یعنی هەر دبی لە ناو بینەرا بین هەر برێخت بخۆ دبێژیت دبێژیت ئەو ڕووداوێن بینەرێ دخوازیت دەوان هەنە بهینە بەس چی تە بە ڕێکا هۆنەری و ئاخافتنا هزراوان بکە. بله. کاهینی خالەکە وسا گوت مامۆستا مامۆستا دەم مافێ کاهینی نەخۆم کاهینی گوت پێدڤیە ئەوە بینەر هەوجە کە ئەو چ تشتە دێ بینەری پێش ئێخیت بەێ بەێ کاک عادلی تاکید ئەم بڕێن هونەری بگەهینەوە یعنی پراستی ئەڤە ژی ئەڤە ژی گوتنە کە گەلەکە جانە کاهینی کری. کەرم کە برا شینوار تە ژی خواستی تشتەکی بێژی. بەلێ شینوار. Ez gel gel gotinê tewayê mitefiqim min got ew e kak kahînî gelekî bi ciwanî behs kir kak Adil Ebdulmecîd jî berî nûke behsê hindê kir rast e eva cenabê te jî gotî ku naçê bît em du pêngava berî bînerî biçîn lê naçê bît bîner berî me raket naçê bît bîner gel me jî bihêt Em dîsa ve jî ew mesela ez jî her ger reya ha me eger me drama çêkir kesê ne seh kirê me film çêkir kesê ne seh kirê me meselen werziş tapanê kir kes nehate pêş êdî salek du sê piştîngî mirov jî tu wastî yê pê ve dibî ji xwe ez bo kê pêşkêş dikem lê vî ew te ev heval hejar İzzet dibêjî dibêjî بخوینە ئەو بەحسێ ئەوە دکات یعنی هەژار هەژار عزت بژی سڵاف کاک هەژار هەڤاڵێکی منی gelekî بەڕێزە مامۆستایە خۆ سڵاv و ڕێز بۆ te بژی سڵاv شەف باش سەرکەفتی بن هەما ئەگەر چ نەبیت بەرێ me و zarokêt me ji dramayê biyanî vedguhêzît بژیت هەژار jî متفق بەلێ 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 ئەم ژی ئەو دەبێت کە ئیتر کورد میلەتێ مە هەمی بینەرێ مەیە کوردی بەرێ خۆ نەدەنە درامایە تورکی و ئان نزانم مەکسیکی ئان ئەوان کە دیرن لە عادەت و تەقالیدێ مە و تو زانی مامۆستا ئەو ئەو بارودوخێت ئەو بارودوخێت درامایت مە تێدا دەرباز بن یان فیلمت مە کە ئەم چەند زەحمەتێت کێشین کە ئەم چەند قوربانیت دەین کە ئەم چەند خو پێشکێش دکەین ئەگەر سەرخاترا هەندێ نەبیت کو ئەم هەست پێ بکەین کو بینەرێ مە. Gelekî mexdûrê ma pêviya dramayê biyanî ve dramayê biyanî jî camêra ka çi divêt yê wî denef me. Em ê dibînîn yanî hewceyî ne ser baxivim. Ser xatira hindê nebît gelek cara em net mecbûrîn. Çunku bi rastî jî ew ê karê hunerî biket, ew ê karê dramayê û sînemayê biket. Di vî welatî de carê ne pareyekê wesa digihîtê ku jiyana wî pê birêve biçît yan xweş bibît û taybet taybet ev ê li pişt kamîrê şûl dikin derhêner û sînarêst û montêr û DOP û producer ne ew mesela ya ya berniyazbûnê bo çêdibît ku bişêtin ew heza berniyazbûnê li dev hebît qurbaniyê bide da berniyaz bibît ev hemî serxatra hindê ye da em bînerê Baş Şînwar bes pirsa kahînî te bersiv neda Şînwar bira. Tu zanî min gote te min û rêberî jî hevalên û hevkarê me hêja silav û rêzê me bûyî. Tu zanî bi rastî jî em em di dramayên Kurdî de bi giştî ewan pirsên civakî, derûnî, siyasî, hizrî, dîrokî nabînîn mixabin yanî yanî rexneyên gelekên serveserve ne. Azandinê şermînok in şermînok. Yanî qenaetê bi min çênakin sedem çi ne çare çi ne. Kahîn pirsyar diket erê me me ew sînaristê yê yê professional sînaristê baş heye bişê derheqê van tişta derkevît tu derhênerî pitir te serederya digel kirî. Kay diyar şevekê wextê me drama keser da şûl dikir em gelek car heta direngî şev mayne taswîrî da em xilas bûn ez bûm kak Sîrwan bû Kak Civîn Ebdurehman bû ku Civîn êkiş ekterê serekî ceger dîsa pêşmergê veşartî yê vê dramayê ku wek montêr, wek reng, wek deng ev hemî şûlê wî bûn. Multitasking bû Civîn, gelek kar pev re. Rastî ku mirovekêş ku ez bijim şêt gelek westî yay kak Civîn bû. Rêz û silavên min bo wî hene eger derfet neketê jî ez behsê wî bikem. Me şevekê ev ev sihbete kir. Zanî em hindav dihokê bûn, dîmenê me li wêrê xilas bû. Me me gote ku tu erê yanî hîn dizanin ku em gelek tiştê heyn, gelek tiştê hat vî bajêrî de heyn. Ne em behs dikeyn û ne em zanîn ka dê çawa behs keyn. Ku bi rastî jî divê bihên behs kirin. Ew ew gotî. Boçî me rêkên behs kirinê nînin. Diyar, tu zanî keş me çi ez wextê sînaryoyê binvêsim yan hevalê me yê dî renge jî hebin neketibine ber destê me renge jî hebin me nedît bin lê hêşta em min astê xwe yê destpêkê ne çunku drama bi xwe li def me hêşta karekî niye hêşta em negeştine astê profesyoneliyê. Sînarist Bara pitir em xwezî yanî ma êk heye hes hes neket sînaryoyeka baş pêşkêş biket. Xwezî ew tiştê gelekê baş jî ku hemî behs dikin bête ber destê me em bikeyne drama. Min bersivek hene bo eve be be xwe eve eve bêjim çunkî eve bêjîn îxtisasê min e li ser bazarê îxtisadê Ez şînwar wastiyayî. Aborî aboriya film aboriya film çawa çê dikrê çawa çê dibît yani ev drama bo nimune rêzefilmê Kurdî em dibînîn li televizyon dibînîn li erdekî din nabînîn her li televizyon e başe televizyon çawa pare peyda dikat hetmen li rê bînera zor heke bîner zor bît zehf bît ew pare peyda dike televizyon taybet taybet noke Facebook û YouTube êdî bîneriyê dikene pare yani ev dergehe jî vebûye. Hemî parê bo kî bo ev televizona bo ev erda YouTubeî îtir ew vane. Heke erê înca bînerêd me çendîne meselen li ser astî Ereb, li ser astî Türk, li ser astî Fariz, li ser astî İngilîz her behs nakirê. Yani ew demî te dibînî sînema yan rêzefîlma Türkî an Erebî gelek gelek bînerî hene berê xwe didenê. Axir qenewat jî zêde dibît. Qenewatê televizyon jî wan jî pare peyda dikin, wan jî mecbîra derhêner û filmsaz û sînarêz dibin. Ew demî mecbîr bîn wan çi dil çi li dêt em jî wekî sînaryonistêk wekî filmnûsek wekî derhênerek mihawele dikeyn ewî wan dixwazin ewî mîletê me dixwazî ewî pare bo me çê dikat. Mamosta Netflix Netflix baştirîn belgeya giroveya li ser vê. Axir bes bînerê me bînerê me muşkîle ye yanî heke bibînî berê xwe date Netflix hîle dikat ka Netflix bi belaş bibînî. Ne berheve pareyekî bide. Erê li dev wan pare nakat pare nekat em xisare dikeyn. Yani em em rêze film çêdikeyn an film çêdikeyn filmê me diçîn. Yani hûn hûn tecrûbe hene. Birader hene fîlma fîlma wî hêşta li sînema tewaw nehatiye nîşandan pareyê xwe negirtiye yela kopî kirin û li bazar û li hemî malek hene. Saret dikeyin. Êtir çawa derê? Ev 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 babete babetekî cîhanî ye. Mesela filmî hêşta hêşta sînemayê de dikevîte wan peycê dizîna filmayan te pirêkê sîgarej belav bît. Lê ji ber ku mesela filmek wextê li Amerîka te çêkirin an dramayek bînerê wê hind geleke hind ew dizîna filmî kartêkirinê lê naket. Lê ez ê axnekî bêjim xwezî min çi cara negotba. Bira bira Şînwar ez li Amerîka bî. Yani min neve li heyva ne zivrî me ve. Li Amerîka memnûa yani ez neşiyam websaytek erdek dagirim û bi qaçax berê xwe bideme fîlma. Kompanya înternetê qebîl naket. Xwe kompanya înternetê qebîl naket. Belê. Xeter jî ye. Ne tişî screen bike reş dibît. Yani frêmekî nade. Ne şerte ne şerte bu te du sê cara înzar bihê tu wê kompanyê piştîngê te dene dadgehê bijne ve keseke ku Erê erê ew muşkile ye. Biz li dev me li Kurdistan na nîne êtir loma yani ewî televizyon jî çiqas pare bidate me. Belê. Yani mamosta min diviya ez tiştekê dî bêjim. Ya ji xirê nexweştir min got yani ku min neviya çi ez vê axinê bêjim. Bes ez tiştekê bi reşbînî seh dikeme paşeroja drama û evêt me. Mişkîle çi ye? Bînerê me yê kêm e û bînerê me yê kêm jî ev drama nukel dihokê tê te çêkirin. Li Hewlêrê bîner nîne yani heke hebît jî ew nevît biraderêt me ne ji ber me yê berê xwe didenê. Li Silêmaniyê nas heke te drama dihokê, li dihokê nas heke te ya Silêmaniyê. Mesela gelek ew ew wekî dibêjin ew ferax me ya çêkirî ku me neşiyaye dramayekî çêke. Nuke em heke behsê drama Sûrî bikin yan drama Tirkî bikin yan drama her welatekî dî bikin. Ma wana jî wekî me diyalekt nînin. Bes ma kîş me zanîtin ev drama Tirkî kîş kîş bajêrê Tirkiye hatiye çêkirin. Hema te çêkirin hemî seh dikenê. Drama Sûrî mesela kîş me zanîtin ka ev Şamê Helebê kî hatiye çêkirin. Şînwar bes bibore bes nedgel te me. Dizanî nûke Tirkî gelek devokê te. Belê. Ez hemî di devoka Stenboliyê digerin. Û drama jî bi devoka Stenbolê Stenboliyê tête çêkirin. Mane? Belê. Yani Sûrî jî wisa yani belkî gelek devok hebin rexê Efrînê cida bî ji rexê Cizîrê cida bî ji rexê Başûrî. Lê hemî di devoka Belê belê hemî ez jî wet bijim diyar. Camî digehin ya ya. Ez jî wet Ez jî wet bijim. Tamam. Ya me cida ya me ya me zarav yani ya me diyalektin yani eve jî zengîniyeke yani eger babu me negotiye em dramayeke çê bikin Kurdê Xaneqînê min bigeyît yan Kurdê yê Dêrsimê tamam yani an Hewramiyek em neşayne dramayeke çê bikin li dîv gotina te û gelek biraderê dî Ku Kurdî dihokê bi xwe me bigehît. Carê me drama ne çêkiriye. Em ji nîkayê li destpêka xwe ev e tu komeka biraderê dî yê yê şengistekî bo dramayê danin. Yani eger drama me bimînît ev e bi rastî karesat e. Lê eger em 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 ser baştir ava kirin ew ê navê dest. Bira ev arîşe cuda ye. Min dersek hebî li kêşey bazarî bazarî fîlmî Kurdî her li vêrê wanê gotiye. Ev em kêşey milmilanê hizbî, siyaset, wisa lê kiriye deverê Badînan berê xwe nedene î Soran, î Sora berê xwe nedene Badînan. Kêşey meselen arîşeya dîn jî hene û arîşey din, arîşey din, êtir gelek arîşe hene eve hî me Kurd bi tenê cuda ye. Min ez tê negeştim kî eve kiriye yanî tu dibêjî kî sedem e? Eger kî ye? Eger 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 dijminê me kiriye bira. Aha dijmin belê belê. Erê dijminê me yani dijminê me hatiye ev tefrîqe li beyn navbeyna me dirust kiriye we min û te jî dên tatbîq ew xitey dijminê tatbîq dikeyn. Ê Tirkiye min û teyn. Başa pirsyarekê karên baş ma ne xwe ferz diket sinûra nizanîtin. Yani eger dramayeka geleka baş Li Duhokê bête çêkirin. Ez bawerim di bînerên xwe li bajêrên Soranî axêv jî hebin. Li li Botanî axêv jî hebin. Bira diyar, bira diyar fîlma Ezmûn. Li Silêmanî bînerî gelek baştir bû wekî li Duhok. Belê, belê, belê. Ezmûn î çi ye? Î Şewket Emîn Kurdî ye. Mamosta Şewket Emîn Kurdî. Rast e mamosta zanî çi rast e mamosta Şewket Emîn Kurdî ye. Bes rîdan û axiftin û Diyalekt hemiya Silêmaniyê bû. Zanî ez xwe hizir kem. Ez hizir dikem dê dê çawa ev arîşe hel bît. Pizra min yanî eger wisa çê bibît. Yanî têkeliya têkeliya hemî hemî Kurda pêk ve bête kirin. Bu nimûne ne mesela diyalog diyalogê bi tenê ye. Mesela hizrê ye, mesela fikrê ye. Wextê sînaryo mesela pênc kabra binvêsin herêkî ji deverekî bît pêk ve binvêsin dê şên meselen derbirînê xelkê hemî Kurdistanê ken. Wextê derhênanê kesek biket ku yê şareza bît li hemî Kurdistanê ta radeyekî bizanîtin ka urf û adetê Silêmaniyê çi ne, yê Mihabadê çi ne, yê Amedê çi ne, yê Duhokê çi ne. Ez bawer dikem dêşêt bila Badînî jî baxivît, bila Soranî baxivît, bila çi zimanê yanî çi diyalekta Kurdî baxivît. Ez bawer dikem dêşêtin hêdî hêdî. Eger ne meselen em her bêjîn Xwedê pa me hay jî ne. Min we got yanî ez hêdî hêdî hest pê metirsiyê dikem. Ku drama Dihokê ya dimîn dil Dihokê ya Silêmaniyê ya dimîn dil Silêmaniyê ya Amedê ya dimîn dil Amedê. Aha ve mişkîle ye. Bes beramberî wê boçî strana strana ya Silêmaniyê li hemî Kurdistanê ya deng vedidet. Mem Araratekî stranekî dibêjît xelkê Nisêbînê ye yê yê diyalekta xwe dibêjît 50 milyon Kurdê guhê xwe didenê bine şeydayê wî û yê rojane guhê xwe didenê. Ew yanî ez bo lawaziya astê hunerî yê şûlê me dibînim. Eger ne her Kurdî ye yanî paboçê ez şêm sehkeme dramayeka ku bi diyalekteka dî baxivît. Ez hêvîdarim ev arîşe jî hel bît. Xwezî. Çareser bît her dibît her dibît wekî strana zaten bas basê strana kirî bes îtir ew kêşe carê carê mayt yanî kêşeyekî siyasî ye. برا من حەز دەکەم دەستخۆشی لە هەوە بکەم و لە هەمە هەمی هەڤاڵ ئیشە بەرێ خۆدانە vê بەرنامە و vê وانەیەت کە ئەم بەحس کرین و هەڤاڵێ دنژی برا شینیار برا دیار هەڤاڵێ دنژی هەکە بخوازن شرۆڤە لەسەر دراما و ڕێزە فیلم و فیلماوان بەس gelek me negotin ha mayna danistandinê ve ez hez kem kurtî behsê hindek tişta bikem yê min drama keser da dîtî. من jî من jî behs nekiriye tir keyfateyek. Baş kurtî xala bêjim dîtîn. Ev xalêt min dîtîn taybet meselên sehkê ez Di postmodernîzmê de modêla şiklên mezin nemaye yanî şêweyên mezin ku tu bêjî Belkî xwef arîşe me di sînemayê de heye. Me sînema cîhanî dît, ewa me dîtî me viya em kurdî çêkeyn. Temam. Bê em bizanîn ev ev wêneyê hindê mezin, ev sînaryoya hinde mezin, ev derhênana hinda mezin li ser komeka tiştên biçîk radiwestiyê. Û tişt bi tiştî ve girêdaye heta digehîte sînaryoyê û pişt sînaryoyê hizr û bîroke ye. Yanî em rast hatîne frêmî, kadirî, em rast hatîne visualê. Bê em zanîn pişt vê kewalîs in, yanî pişt van kewalîsa gelek hûrgilî hene, hûrkatî hene. Û çînkî destpêk ji sînaryoyê dest pê dike û sînaryo nivîsîne mixabin li vî welatî qedrê nivîsînê em hemî zanîn çi rewş daye. Kêmtirîn biha bi nivîsînê tête dan. Kêmtirîn fêrbûn û mifa jî her ji nivîsînê tête dîtin. Di keser de eve heta hedekî heta radeyekî ya ya rengekî dî bû ji ber ku hizir ya kesekî bû nivîsîn ya kesekî bû sînor ya kesekî bû yanî cûre zengîniyek hebû tu sekî Mr Bean ji 12 xeleke ez bêjim yên Kurd yên çend xolekî yên Kurd yên bê diyalog mane Mr Bean me hemiyayê dîtî. Belê. Tu besekî bû çend xolekeka wextê taytilî wî tê yanî bi dehan nav derbas bin dema sînaryo tê sê kesan ew sînaryo bû nivîsiye bes heta Mr Bean li xwaringehekê diçawa xwarinê xwe lewra bû karekê nemir lewra me hemiya hejê kir. Lewra me hemiya xwe tê de dît. Lewra me rehind jê birin. Ma ne? Çimkî sê nivîserên yên ez bawer im yên başên wê wextê xwe ne bi tenê bû dîmenekî yê bê diyalog kar kiriye. Mixabin ev e me di sînema kurdî de nebûye, dramayê de eva keser şiya vê Diyar girê zanî ne. tu her xwe di filmekî de êk filmê êk filmê dinyayê de ji bilî êkî gelekê hunerî bît ku derhênerekî gelekê xwedan ezmûn bîtin sînaryoyekê binivîst ew jî her di du mayekê hindek kesê dî pêdaçûnekî dikin çi erdê bi dinyayê ez bawer nakem haletê tek nebin êk kes yan du kes sînaryo binivîsin hemî gava workshop e 5-6 kesin û pitir û pitir û êk tiştekî dî jî yê hey ku gelek cara piştî xwe film jî xilas dibin. Kompanyayê tên ku ewa filmat bînin berî ku belav bibin. Wan filma yan sîna hêşta ji qonaxa sînaryoyê û hizirê û loglaynê û heta tê te digihîte post productionê. Kompanyayê mezinê tên kesê şareza ewa filma hemiyê vedixînin, hemî têbîniyê xwe dinivîsin, filmsaz bi xwe îstîfadê jê dibînin. Heta vê gavê me ew tişte nînin çunku em hêşta li destpêkê û me ew budcete jî nînin. Wekî te gotî meselen şîna em 3-4000 dolara bideyne sînarîstekî hema bila ew jî ser budce min hema da em hemî pêk ve binvêsîn. Hayşta ew mişkîle me ya hey. Bila bu ektere. Qedrê qelema me bihête zanîn mane. Me hêşta kêşa xanî heye berî 300 sala. Bira bi kurtî tu sekê me êk ji wan pirsên mamosta Kahînkanî pirsyar kirî rastî jê ve pirsyar e yani em di kengî em di kengî ji serveserveyê ji ruxsarî derbazê naverok û cewhera babeta bîn bi taybet pirsên yên me gotî yên hizrî yên dîrokî yên civakî û derûnî yani bi rastî jî ev gelek kêm hene drama keser ya çekê du ser bû şa gelek pirsan biazirînî pirsa karî pirsa xiyanet pirsa xedir dizî pirsa qumar pirsa perwerde pirsa xêzan zarok pirsa heta pirsa mafê xwe yani ez wekî min divêt bijîm pirsa perwerdê bluetooth pirsa êmnahiyê û komeka pirsêndî yani şiya pirsa azirînî lê mixabin serveser vebûn yani belê belê belê. Em têr nekirîn ez behsê xwe bikim yani ez têr nebûm min dixwast hêşta min hez dikir hêşta kûrtir ba pitir derbazî ew mijar ew mijar hemî ew mijar hemî her êkî ji wana te gotî têra hindê heye dramayê dîr û dirêj ser bêne çê. Belê belê xwezî xwezî têra te ez tê digehem ez tê digehem şiyan hindin ez tê digehem piştevanî hinde. Yani mesela mesela babetê Bluetoothî bi xwe babetê filmê mamosta Şevket Emîn Kotkiye. Yani babetê filmekî cîhanî ye yani filmeke dinyayeka xelata wê birî dinyayeka festîvala wê çûy ev babete bi tune heye Bluetoothî. Mesela her kesekî dî em belê. Belê tu zanî ez hez kem yê xwe bêjim paşê ger we komêdeke bê çînkî nizanim berjengên xatir xwastinê pê ve diyarin mamosta serketî wisa diyar xatir xwastinê ye. Belê tu zanî tiştekê dî şînwar mixabin heta noke sînema Kurdî bi giştî ez bêjim sînema her ji hemî janrê xwe ve yanî çi filmên dirêj kurte film belge film heta drama mixabin em hêşta bi çavê welatên rojavayî sehkeyne xwe yani em hêşta em hêşta bi çavê xwe yê Kurd nasehkeyne xwe em heskeyn xwe yê Kurd wisa nîşa bideyn ka rojavayî çawa em vên yani ka, ka hunerê rojava sînema rojava siyaseta rojava çawa hesken me bibînin em jî xwe wisa nîşa dideyn ku mixabin ev girêye hêşta nevebûye ku mixabin em hêşta yê baca vê dideyn Evê jî karîgeriya xwe hey karîgeriya herî mezin jî ew e em ji rojavaya dûr ji Emrîkayê ji ji Brîtanyayê êdî nêzîkî Tirkiyeyê bûne. Yanî êdî em heskên bi çavê Tirka sekêne xwe ku mixabin ev e jî ne gelek cara vana divê me kêm bibînin. Gelek cara vana divê kirêt bibînin û em jî xwe kêm û kirêt nîşan didin. Belê belê belê. Belê. Êk ji xalê yên meselê teknîkî ne karê min nîne lê bi rastî jî mamostayê destpêkê got ser asta montacê kêmasî hebûn. Ser asta renga jî bi rastî jî rengên drama keser bû min gelek seyr bûn yanî gelek tarî bûn bêreng bûn hindek reng yanî net normal bûn net nizanim net waqeî net dorhêlî bûn taybet rengê reş rengê sor fisteqî eve mirovî hizir kir ku eve klîpeke pitir ji dramayekê ez nizanim we merem we kiriye eve style e eve thîmekê nû yê serdeme meha jê nîne Belkê jî kêmasî ji min bît min giran ser vê çendê nebîtin. Tiştê can şînwar tu bi xwe ez hez kem tu bi mamosta serkewtî û bînera jî bêjî. Muzîka vê dramayê geleka kurdî bû. Her ji muzîka taytilî destpêkê muzîka backgroundê rûdanan heta strana dawî înanê strana Tara Mamadovayê xayîntî. Em ji stranê vebîn, em behsê muzîka dî bikin. Muzîk geleka ciwan bû, geleka kurdî bû. Muzîk. Tiştê bo min seyr bû Arjîn Arî ku muzîka Muzîk geleka Kurdî bû û ya sivik bû ne ya qerebalix bû. Yanî muzîkeka geleka serdem ku bi rastî jî terzê dramayan bû. Wekî te gotî ya kak Arjînî bû silav û rêz. Tiştê seyr ew e di drama te ya Sinûr jî de her Arjen Arjîn Arî muzîk çêkiriye wisa ye ma ne? Belê. Bes me hest bi cudahiyê kir. Ev li sinûr wextê mirovî guhdariya muzîka dramayê dikir mirovî hest dikir ev muzîkeka biyanî ye, taybetî xerbî ye, gele cara mirovî digot tirkî ye. Lê di drama keser de me me hest bi riha muzîkeka kurdî dikir. Û her du muzîk her du kesên muzîk çêkirî ya her du ka bibore êk kes e. Yani ev ev guhorîna berev pêş em gelek dilxweş kirîn. Ji têbîniyê dî xeleke gelek kurd bûn. Bo min ev ya nexweş bû. Surprise gelek tê da bûn bo min ev ya xweş bû. Em behsê layanên erênî jî bikin. Çi cara min zîbzî nedizanî de çi rûy de gele cara ez ser da çûm. Berheviyên baş bo çêkirina bûyerê hatine kirin. Yanî heta bûyerek çêbiba te ez ê bîner hazir dikirim. Bawer bikem ev bûyere çêbû. Tenê hindek xala min hest bi hevdijiyê dikir. Yanî min hest pê dikir karakterên dramayê saykopat in yan jî şîzofrenya heye. Yanî hindek hindek reftar û seredarî dikirin bi dijî karaktera wî bû, bi dijî nasnameya wî bû. Henî bo nimûne sîrwanek çi dibêjinê em navên karaktera bêjîn. Warhêlek baş yê li ser xwe yê çaksaz navbeynekê biryarê bidet evînê bînît ku evîn jina xizmê wî ye. Yanî Yani zarokên evînê xarzayên hevjîna wî ne. Yani çawa kesek geştiye vê hizirkirinê bo min a seyr bû. Yani rêna cegerek bi karê xwe pêşkeftî bîte rêveber paş qumarê kir. Xêz malbata xwe piştguh pavêt. Nizan ne çaverê kirîbûn ev tişte bo min. Astê diyaloga mamosta Serkewtî bi têrote serî behsê diyalogê kir lê ferhenga wan gelek car erebî bû. Gelek car yanî hind kolankî diaxiftin zimanê wan yanî erebî lê dihat. Ev bo min ya nexweş bû. Astê astê ekteran jî bo min hindek caran neyê cêgîr bû. Yanî Zozan ya cêgîr bû. Karwan ya cêgîr bû, Cîlan ya cêgîr bû. Bes hindek hindekê dî rastî jî min hest bi berzî û nizmiyê dikirin. Temam em dibêjîn ceger, civîn. Astê wî dihate guherîn ji ber ku rîtma wî dihate guherîn. Yanî li demekî rêveber bû, li demekî kete zîndanê, li demekî bû çayçî. Yanî rêz û silav çi kar ne şerm in lê em behsê Gorîna jîngeha wî dike. Evên dî bê sebeb hatine guherîn. Yanî heman kar kir hatine guherîn. Belê belê. Ez ê muhim xwe ez bi kurtî dibêjim. Min ez ê kiram dê tu dem ji me re axivîn mamosta. Ez ez bi Tirkî dibêjim. Belê belê. Hindek caran ekter min hest pê dikir bê hestin. Min got Rênas û Evîn gelek baş bûn. Tu zanî pirseka dî şîn wer te giringî bi hûrgiliyên biçîk dabû. Yanî ev hûrkatiye te te gelek ciwan tewzîf kiribûn. Yanî bu nimûne tiştekî gelek bala min kêşay. Xoşnav demêjkarî hatiye derêxistin qesta gundê xwe kir bi rê ve ziran fala kir. Paşî ji ber bordmana ya ya Tirkiya neşa qesta gundê xwe bike. Ev tiştekî biçîk bû lê bi rastî jî karîgeriyeke mezin me kir. Yan jî ku nimûne navê Şemoy, navê Tîtoy me hezir kir navê komedî ne li pişt wê me dît çîrokê dî hene. Navê yekî şermizar e, navê yekî xeware ye. Yanî ev navkirina zarokan jî pirs e bi rastî. Û ev e her du biryarê de navê xwe biguherin yek kete çiya yek evraz. Navkirin Yanî karekî gelekî mezin û pîroz e ku kesek gehtewî astê têgihiştinê êdî ew navê xwe bidanê. Ji ber ku navê min diyar e lê min navê xwe nedane, dayik û babê min yê dane. Wan e. Yanî bêje navekî li ser min ferzkirî ye. Ev e êdî razî nabim navên şaş, ew biryara çarenivîsê xwe didin. Ew navê xwe hilbijêrin ku derbirînê ji karakterê wan bike, ew xwe di wî navî de bibînin. Ev pirse jî bo min gelek ya giring bû û Ez dê êdî bi we hêlim min gelek axiv biborin. Ba min jî tiştek bêjim û tir bira diyar te bersiva xwe bide. Li. Ew behsê min diket diyar ha behsê min diket. Bira bira senior senior. Şînwar. Belê baba şînwar ta xwe hêjta baxv me ve. Têkel kir qusriya min afî kir. Mişkile xeleka 17 ew dema xesî dibêje te kurê xwe jinê dî bîne û li xeleka 21 pirsyara çeva dî li kî vebûy elwêrê temsîla zozanî nuandina leyistina zozanî gelek gelek ciwan bî. Belam li xeleka 22 di nav bera jiyan û xesî basê nuşte diba zêtir bibîte qîreqîr. Yani ew arîşe mezin bî. Çünkü gelek gelek اعتیادی bî sard bîn. Yani aciz bîn. Ewan lêk bîr ketin. Bes bes indifaع بە قوت نەبی yani بەهێز نەبی مشکلە مەزنتر بی. ئەوە من ڕەیا من لەسەر ئەوە بی و بزانین برایە مە هەزار ئەزە دبێژێت کە سەر کۆمەکە کە سەرا بوو و ئەم تێر نەبوون ji دراما کوردی و خۆزی پتر گرنگی bi درامایە کوردی بهێتەدان ئەم ژیە ئەو خۆزیە دخوازی خۆزی دەرفەتامە gelek zêtir bît kerem ke bira şînwar. Ez te kurtî bersiva wa dem ji ber ku çêbidin me gelek dirêj kir. Tu zanî kak diyar nizanim hemî manel bîra min pirsêt te an ne. Mesela teknîkê mesela Ne yê min têbînî bûn. Şînwar têbînî bûn. Gelek belê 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 belê. Gelek cih tarî bûn ji ber ku drama dramayeka ya taradeyekî ya arîşe bû ya trajedî bû. Tu neçarî yani vê dramaya tarî bî. Hekû em çûn hindek dîmenêt komedî gelek hetaf hebû, gelek ronahî hebû. û ez xwe jî hez dramayê tarî dikem yani rastî çi wek bîner çi wextê ez çê dikem ez hez dikem gelek tarî bin. Ya dî mesela renga filan bêvan tekîdî reng hindek cara girêday şêwazê şûlîne girêday ew ê wî cewiyeyê me tê de şûl kirî. Hindek cara çê bitin ronahiya me heta hedekî ya baş nebû, teknîka me ta radeyekî ya baş nebû ku reng sed sedê bihêne xwendin. Lê wekî hindî me şiyay qeder îmkan ku şolê gelekî baş wek reng, wek ronahî, wek eve wek eva ez jê razî hat bûne bikarînan. Mesela dî ya babetê çawa bêjim yê actingê sedê sed hemî gava ekter êk ritim nebûn. Çunku hindek cara feqîra bi Xwedê ew derfete nebû em du ca dubare keyn. Em tu neçarî evrûke 15 sehna xilas key çunku dê filan rojê wextê te xilas bî te zêdetir bû cêt nîne yan vê tu pirawistî yan tu vêtin tu hindek tişta hindek erda sist key. Ez hêvî dikem carê bihên me derfet pitir hebît. Ya dî mesela karaktera ya hemî reya min hemî di baş bûn. Hindek dîmenê lawaz tê de hebûn. Jimareyeka dîmenê lawaz tê de hebûn. Lê ez neçar bûm danim çunku da çîrokî jê kete veqetandin. Mesela karaktera ya Cegerî, Ceger bû min ji karakterê gelekê bi zehmet bû. Ji ber ku tu karakterekî bînî ewliyê midîr bît û paşî bîte kesekê qumarçî û paşî bîte kesekê zîndanî paşî bîte kesekê çayçî. Bi rastî ev karakterek bû di pênc şeş karaktera de. Bû min bi zehmet bû ez gelekî jê tirsiyam lê dest xweş ku kak civînî ta radeyekê baş şiya bû evî dewrî pir biket. Ya dî mesela saykobatê ku ev e tişteke senaryoyê de yê ez nabêjim yê cihgir e çi tişt cihgir nînin lê gelekî yê berniyas e ku karakter çawa di jiyanê de heta du mahîkê di baş nînin ji ber ku her kişme komeka hevdijiyayê teng em hemî gava reftarê me di baş nînin hemî gava em qurbaniyê nadeyn hinde cara em qurbaniyê deyn hinde cara em bi xwe jî dikêşîn hinde cara em xedrê jî li hevalet xwe dikeyn hinde cara em derewê jî dikeyn divê te di senaryoyê jî de wasa bît da dirê nabît karakterekî gelekê baş bît vê tindek şaşî jî hebin ku ew plan min dana bû li wê wê biryarê bidet ya ku dê dê ew ê ew ê dê jinê înît bes dê kê înît bi rastî jî ta radeyekê baş min ji komên dil xelkî zanî ku ev tişteyê bi cih hatî lê heman dem her ew pirsêt xelkî gotin her ew bûn evêt ku hevalê wî gotê ma tu dîn bûy tu har bûy dê ça dê her tu jineka dî bînî dê dê jiyanê ku jî tiştnîka jinbira wê bes ewa berday yani ne ku jinbira vanê her dê evîn çî ket baş bû li wêrê mesela her her ew xwe bi xwe hesiya ku ev dê şaşiyeka mezin bît ket me nehêla ew karakter heta dimayîkê bikevîte xeletiyê wekî karaktera ya cegerî ketiyê ceger ku ji kesekê cidî yê bûye midîr çendîn diyaloga hate dubare kirin hekeriyê baş neba net bû rêveber ev diyalogê war hêlî bûn mane bes. Wextê me sehd kirê kesekê qumarçî û yê nêrgîzî û bes heşxot kir û ew parê te destî şîna meselen jiyana xwe pê xweş ket. Ew xaniyê dayk û babê wî yê tê de mezin bû, dayk û babê wî tê vemirîn firotil qumarê de. Da gelek dirêj nekem ya dî mesela kak diyar çi dî bikabîne bîra min? Xwedê manê ne pirsyar bûn, heman dek şan têbînî bûn. Ya mesela ya demî, ya demî ev ev gelek tête gotin. Demê yê helqêt me dikê min 20 deqe hinde cara xwedê 20 deqe bûn hinde cara jî 25 bûn 27 bûn. Ferheng erebî bû. Ebelê. Eve jî her girê dayî mesela bû. Mesela bûdcê tê yan jî gelek cara bi rêz ve ekter li wî astî nîne bişêtin dîmenekî yê ku me nivêsî me hizir kiribî dibîte sê deqe bişêtin wa sê deqa bi detef me çêbît gelek cara diyalog neşiyaye bigehênît ya kurd bûyî. Mesela axiftinê xwezî ew roje bihêt êdî diyalogê me sirf kurdî bin hemî kurdî bin lê piçekê di vê qonaxê de bi zehmet e Ekter bişêt hemiya ji ber ket hemiya Normal e peyvek wên biyayê hebin bez hebûna gelek peyva li beramber Gelek ev e mişkîle ye û gelek ji wan ha kak diyar nemayne di nav zimanê me yê kulanê jî de. Mesela gelek ji wan gotina nemayne di nav zimanê me de lê di dramayê me de yê heyn. Ev e jî sedê sed lawazî ye lê her dîsa ez bo bo feqîriya me dizivirînim. Şînwar eger ez di mayê pirsyarek Şînwar di mayê pirsyarekê ji te û mamosta Serkewtî bikim. Bo mamosta serkewtî ciwantirîn dîmen kîşik bû û bo te ciwantirîn dîmen yanî te ji hemî dilê xwe çêkirî kîşik e û ez jî diya xwe bêjim. Vê ca ger te vêt em dê te bo dimayî êlîn da tu yê me Bo dimayî pêlin. Mamosta serkewt ciwantirîn dîmen li dramay payîz de. Dramay keser. Bi efû dramay keser. Min behsê payîz kir berî nû ke ew mal ser zira min. Wekî got ciwantirîn dîmen li dev min çend dîmeneke bî ewî ewî ke bêjîn têst têstî fehs ke kire nav zerfê û halgirt û piştî derket ew gelek ciwan bî û li ew demî jiyan li xeleka 17 xesî dibêjête kurê xwe ku dibêjête kurê xwe jinê din bîne berê xwe dideyte reaction acting yani leyistina jiyanî zozan wekî jiyanî bes bi çav hendek gelek tiştê ciwan dibêjît ew ew ciwan bû ew Nizanim nuke çünkü pirsyarê te te nuke kirî. Belê belê. Lezira min nîne. Gelek balkêş gotin. Ya min wextê xweşnavî qesta gundê xwe kirî bo min ew dîmene gelekî karîger bû. Yani karîgerî rastî li min kir. Enes êşan yani min got heta kengî dê çarenivîsê me Kurda eve bî. Ya bo min ji hemî balkêştir ew bû her xoşnav demê yê rûniştî û yê xemgîn dilşikestî serê rêya li ber berze bûy û diyalogê digel hevjîna xwe dikir û hêdî hêdî kamîra sa jê dîr diket û ser û çavên wan derdiketin bi rastî jî bo min dîmenekê li gopîtka xweşiyê û ciwaniyê bû. Gelek spas û ev dîmene hemî ciwan dîtîn. Bi rastî bûm xwe hemî ciwan bûn, hemî baş bûn, hemiya min heş hemî kir. Lê ez dê ez dê du dîmena bêjim ku bo min yê ji xirab yê ji hemiya pitir yê min hejê kirî ew bû ew ê te gotî yê çûna mesela xoşnavî bû bo gundê wî. Herekî di vê dramayê de keserek hebû lê kesera min ya taybet ew e ku sala 88ê em ji gundê xwe derketîn ez sê saliya xwe de bûm. Gundê me yê Enfal bûy û heta vê deqê jî em neşên vegerîn. Ji ber wê mesela me di wê rê de behs kiriye. Ew kesera min e ya min ya malbata min e ya xelkê devera min e ku bi mixabinî ve heta vê gavê jî ew erd berê jî neyê me bû nûke jî neyê me ye. Ya dî dîmenê gelek ez êşandîm dîmenê mirina Serdarî bû ku rastî jî wextê min çêkirî jî û wextê me montaj jî kirî û wextê min dîtî jî min her sê cara ji dil ya li ber kiriye girî. Ji ber ku ev ê gelek mirov înane bîra min yê ku me ji dest dayîn ser vê nexweşiyê ya ku roj bi roj nav me de zêde dibît û çi çareserî bûne. Ez hêvî dikem me şolek kirbît ku ne bes xelkî hejê kirbît belku xelk gelek tişta jê fêr bibît û ez da ji bîr nekem êk êk Ew kesê di vê dramayê de kar kirî, xwe ev ê rojekê jî bo me kupekê avê jî înaye ser sêtî, ev ê rojekê jî destxweşiyek li me kiriye, ev ê rojekê jî gotiye me berdewam bin. Heta yê ji hemiya pitir harîkarî kiriye ez gelek spasiya wa dikem. Ji hemî kesa bigire bêyî ferq û cudahî. Ez hîvî dikem ev mirovê tenê her bi vê cidiyetê, her bi vê quwetê, her bi vê hîmmetê berdewam bin û ez bawer dikem heger em vê rijdiyê berdewam bîn dê karê gelekê mezin hêne encamdan ne bes dê dê bînerê biyanî yanî bînerê xwe ji drama biyanî veguhêzîn belku dê şên çîna şaşêt biyaniyan jî da çunku êdî cîhan geleka biçîk bû em dişên gelek sanahî dergeha bi qutên û biçîne cûrêt alemê ve. Hîviya min ew e em bigehîne wê rojê. Mamosta spas bo te jî ez hîvî dikem ev cûre danûstandine li ser astê gelekê berfireh berdewam bin. Ji ber ku ev e nêzîkî saetek û 50 deqa ye min diaxivîn ez bawer dikem min gelek mifa ji vê gengeşê dîtin û ez bawer dikem gelek xelkê dijî dê mifay jê bînît. Pêviya wê çendê ku ew roj bihêtin ka çawa kesekî spêdê radbî çîte ser karê xwe meselen dikana xwe vediket kesekî spêdê çîte dayîrekê dewama xwe diket em jî spêdê rabibîn biçîn dramayê xwe wêne bikeyn û montaj bikeyn yanî bîte karekê profesyonalê rojane yê di van kesa ew ê hez dikin kar bikin. Eger bû pîşe, bû profesyonaliyet êdî dê sînarîstê bi quwet derkevin, dê derhênerê bi quwet derkevin, dê ekterê bi baş derkevin, dê atmosferê bi baş derkevin. Bîner jî teben teben wextê wextê vigavê heker heker ez dê behsê kenalê war kem ji ber ku em bi wê şûl dikin. Eger piştî drama keser ekser dramayeka dî heba û piştî wê yeka dî heba 100% da bînerê wê fî şeş û heft bît. Bes eve dramayek xilas bû carê em kengî çaverê yeka dî bîn û kes wê nizanît. Min her eve hebû bêjim û gelek spas bo hewe. Mamosta Serkewt zor spas, gelek spas bo te bo vê civatê bi rastî ez xweşhal bûm û hêvîdarim em li astê pêdivî bîn, em wek bîner me bi emanet têbînîn xwe gehan bin. Ev e kak Salih Arif, mamosta Salih Ez bijim komendeka me nivîsî. Mamosta jî şarezayeka mezin sînemayê de ye. Eger ji dest doriya we bît ez ê bixwînim. Bixwîne. Seyde Salih dibêjî destên hewe dixweş bin kak Şînwar bi nêrîna min bi berdewamî ji her tiştî giringtir e. Eger berdewamî hebîtin û temaşevan pê ve bihêne girêdan êdî dibîte Zarûreyek û temaşevan dê be dê berdewam daxwaz kin û layenên peywendîdar dê zêdetir bayexî dete dramayê. Dest xweş kak Salih, spas bo te gotina te rast e. Eger ew yek hebî kak Salih rêz û silav bo kak Salihî ez çavî maçî dikem ku hevalekî gelekî kevne hêşta wî serdemî de ye Wextê me hemiya gelekî bi germî diviya şûl keyn. Hêşta ew jî em wî hîngî yê ku tu ji nêzîk diniyasîn û ew jî heta nûkeyê berdewam e. Bi tekîdî min berî nûke jî îşaret pê da. Heger em bi vê germatiyê, bi vê hêzê, bi vê baweriyê berdewamiyê bideynê, em û ev hevalê dî hemiyê şûl keyn, dê me bînerekê baş hebî, tu dê bîta zaruret û dê ew tişte çêbît ew ê heza me de, tizra me de. Rast e. Bele. Mamosta, dubare spas bo te. کەسەکی دن ژی هەنە پەریخان پەری وین ئەڵێ زنجیرەی کەسەر زنجیرەیەکی زۆر باش بوو بە جوانی کێشەکانی کۆمەڵگا و خێزانی پیشانەدا چیرۆکی زنجیرەکە زۆر نایا بوو ئەکتەری باشی هەبوو دەرهێنانی زۆر نایا بوو بە دڵنیایەوە دەتوانین بڵین کە زنجیرەیەکی زۆر باشی کوردی بوو زنجیرەکە لە هەست و سۆز پێکهاتبوو وەک بینەرێک زۆر بە تامەزرۆییەوە بزانم ئەڵلقەی داهاتووی زنجیرەکە چییە بێت ئەم ئەمژی گەلک دەستخۆشیە لە هەوە دکەین و برا حەز دکەم هەوەژی هەواڵێن بادینان ئاگادارکەن چێ دخوازیت بۆ فیلماوی الڤێرێ فلیم سازان هی هەوەیە نە هی منە بەس ئەز ئەز خزمەتکاری ئەوەمە بێن الڤێرێ شرۆڤە بکەین گەنگەشە بکەین ئیتر بۆ ئەوەی ڕەوشێ فیلما مە درامایە مە بەرەو پێش بە بچیت هەرچەندێ من بخۆ محاولە کریە لەگەڵ کوردێ باکوور گەلک هەواڵێن فلیمسازێت کوردێ باکوور ڕۆژاڤا تەنانەت کوردستانی سوور ژی ئینایە و ئی ڕۆژەڵات ژی ئینایە و قسووریا من عەفیکەنە کە بادینیا من کرمانجیا من شاش بیت بەس ئەس حەز دکەم بە کوردی باخڤم یعنی زمانێ دە gelekê başe mamosta. Gelekê başe bibûrin kehreb jî def min çû ez nizanim hîn min dibînin hîn min nabînin. Ne muşkileye. Êtir gelek gelek supasê hevalê xwe hemî dikem ke îşev hemî pêk ve ev waneya têr û tesel kir û şeva we û hemiya xoş bît û hêvîdarim bo.